Zeynep düşerini delale Can Zeynep ezmal xetü kemani Yar Zeynep düşerini delale Can Zeynep ezmal xetü kemani Yar Zeynep döji deri dermane Can Zeynep jiyan beteqet nabe Yar Zeynep döji deri dermane Can Zeynep jiyan beteqet nabe Yar Zeynep düşerini delale Can Zeynep ezmal xetü kemani Yar Zeynep düşerini delale Can Zeynep ezmal xetü kemani ji stüdyoyên TRT Kurdiyê sibab xêr roj baş silav û rêz temaşevanên ezîz dawiya heftê îro bi dengê Hozan Ayaz dest pê kir belêbînerên ezîz em her hefte ji bo we mijarên giring û xweş amade dikin îro jî em ê li ser motivasyonê bisektin em ê li ser motivasyonê biaxivin motivasyon çi ye çima di jiyana me de ew qas giring e her wekîtin em ê behsa pêşketina kesayetî jî bikin ji bo pêşketina kesayetî motivasyon çawa tesîr dike em ê bi her awayî behsa mijara xwe îro bikin weke hûn jî dizanin ji ezmûnê zarokan re jî pir wext nema motivasyon ji bo wan jî pir muhîm e divê malbat çawa tev bigere çi bikin çawa hereket bikin em ê bi her awayî îro li ser mijara xwe sohbetekê xweş bikin kerem kin hûn jî pirsên xwe peyamên xwe ji me re ji ser WhatsAppê bişênin telefona me 0506 605 753 ji vê numarê hûn her tim dikarin pirsên xwe peyamên xwe an jî silavên xwe ji me re bişênin gelek mêvanê min e hêja stûdya me de ne kerem kin em xêratinê bidin mêvanên xwe jî paşê dawiya heftê dest pê dike derûnnasê pispor Vecdin Çelik hûn bi xêratin Sağ bin, navxêrê de bin, xweş te razî bin. Çavê mamoste baş Başım, sağ tu çayê baş Ez jî inşallah. başım spas dikim dikim. mamoste Selman Şen hûn bi xêratin Navxêrê da be sağ gelek. Çavê mamoste baş Sağ inşallah Xwedê jî razî bin çawê başê. Ez jî başım malewava Hozan Ayaz stan beş hûn bi xêratin serserasa çava rahatin gelek spas gelek spas dikim müzikşen Ali Ekber Ergün müzikşen Sayım Erten gelek spas malewava belêbînerên ezîz me dest bi sohbeta xwe bikin lê vêtereya me amade ye kerem kirin vêtereya xwe jî temaşe bikin paşê dawiya heftê wê dest pê bike kerem kin Motivasyon çi ye? Pêşxistina kesayetî ji bo mirov potansiyela xwe ya şexsî zêde bike û jiyana xwe bi awayekî rêk û pêktir bi rêve bibe pêvajoyeke giring e. Giringiya pêşxistina kesayetî ji ku tê û mirov vê motivasyonê çawa mayînde bike. Ji bo pêşxistina kesayetî rola motivasyonê çi ye? Pêşxistina kesayetî gerî çi tê û tesîreke çawa li jiyana mirovan dike? Rê û rêbazên pêşxistina kesayetê çi ne? Xwe bi xwe pêşxistina kesayetî mümkün e an na? Pêşxistina kesayetî ji bo zarok û mezinan cuda ye an na? Tenê bi xwendina pirtûkan kesek dikare xwe pêş bibe. Ji bo pêşxistina kesayetî rola motivasyonê li gorî kê çawa ye? Di demên dawî de çima pirtûkên pêşxistina kesayetî zêde bûne? Di jiyana kar de pêşxistina kesayetî çi qasî bikêrtê? Kesên li ser pêşxistina xwe dixebitin bêtir kêfxweşin an na? Kurs an jî navendên pêşxistina kesayetî ji aliyê pisporan ve tên pêşniyazkirin. Bersiva van pirsan û agahiyên hin zêdetir di bernameya dawiya heftê de bi mêvanên pispor ve tên serekranên we. Dawiya heftê dest pê dike.
بله ما دست بکرون دیسا خیراتن سرسرات خیره بله. چواره هاتن رازی. ایرو مجارمه براستی حبکی خوشه ایشالله ما وقت صحبت که خوش بکن ایرو د برنامه ده اما باسا موتیواسیون بکن براستی موتیواسیون د جیانا ما دجبو کو امکار و بارو خو به حسانتر بکن جبو که ام کیف خوشی بکن گلکی گرینگه نه تنه جبو کارو بارو خو دناو مالبات دجی دناو جواک دجی چی قاسی موتیواسیون هم زیاده دبه ام او قاس کیف خوش دبن ایجا ما مستم بتره دست بکن اولی ام بیج موتیواسیون چیه ام به دست بکن ما مسته پاشه ام مجرا خو برفرهتر بکن یعنی دما ام بیج موتیواسیون برای چی وره بیرامه موتیواسیون جبو مروان انسان آرمانجه که دایی پیشیا خو جبو و آرمانجه چه بکو سرکفتیم بکن انرژی کو قوته که بله جبو که ام بیجن مثلا آرمانجام آبوری یانجی تندرستی یانجی خواندکاری از آرمانجه کم پیشیا خو اگر که جبو و آرمانجه قوته جخورد بینم یان هندره من ده یانجی در دورا خود و قوته بخورد بینم و انرژی خود بینم از باورم چاقی هم دبیجن که اف موتیواسیونه یعنی موتیواسیون ما اف yani jbok motivasyon hebe her tim dijana me de dve armancak hebe بله tiştek mufad به آرمانج موتیواسیون نابه be armanc motivasyon nabe yani ha civan jime temaşet ki mabusa gelek yani mazın jine tane edi civan bavar dikim edi civan xo baştır motivet ki nevsa lewra betir heyvavan heye yani ser peşoroja xo betir de fikrin yani ligori narinam nun sporun betir zanım mamosta ana mazın mamosta motivasyone wan pır zud kevin yani ev ji bawer dikim ji bo ku bajarvanî zêde bûye yani gelek tesirê we hene me ji xwe di nav bernameyê de jî baxivin li ser wê medyaya civakî gelek tesîr dike herkes hevdû dinere qey dibêjin herkes pir kêfxweş e piskirêkê wan tune ye di nav malbata wan de yani bi her awayî bawer dikim motivasyon pir giring e rast tiştekî wenî heye motivasyon ji xwe du hebcûrê wê heye ê însanê di hundirê xwe de dilê xwe de tê ev motivasyonekî hîn baş e hîn giring e aliyê mirova de ê jî dervê tê derdorê de tê ji ber vê aliyê de mesela hem diguhere hem jî golê pargela jiyanê de jiyan bi xwe diguhere mesela berê motivasyon cûrê wê hîn cuda bû yan jî gorî insana diguherî pir zêdetir motivasyon ne tiştekî girîng bû ama ana em lê dinere mesela aborî diguhere jiyan diguhere perwerdehî diguhere însan bi xwe diguhere hêşî û binhêşiyê însan diguhere ji ber vê aliyê de motivasyon pir tiştekî girîng dibe îca însanên mezin jî mesela aliyê aborî de mesela milê wan hinkî giran dibe barê wan giran dibe zarok heyî malbat heyî Vara giran tê nevsa jiyan giran tê can perwerdehî heyî jiyan giran tê îca dibêjî ki ji min motivasyonek pir lazim e ki ez ji xwe wê qewetê bibînim wê enerjiyê bibînim ez vê xebatî çê bikim yan jî ez pêşiya xwe mesela me armancek de ez vê armancê gorî vê armancê serkeftî bim yani ji ber vê aliyê de pir tiştekî giring e gerek me re ser de bisekine îja gorî zaroka jî wek wego gorî însanê mirovê mezin re jî diguhere gorî tişta gorî derdorê pir diguhere ama em başî zanî ki motivasyon tiştekî giring e di jiyana me de her derê de heye cana dikeve cana zêde dibe em gerek ser wîya zêdetir biaxiviyanin te gotiya mamosta hin insan yani di çeşî de di cûreyên motivasyonê heye motivasyona a ku ji hundir tê a ku em xwe motivasyon dikin motive dikin ez bêjim an jî a cûreya duyemîn jî ji derve merev motive dibe yani te got a ku ji merev xwe motive bike a ku ji hundir tê te got veya baştire sedema ve çi yani hin insan mixabin xwe nikarin xwe motive bikin rast yani veya çawa bikin yani yöntemek sistemek heye ma hey yöntemi yani çawa yani tiştekî pir xweş e bi rastî mirovek xwe bêne wî astî heqeten jî baş e yani ji bo mirovekî belê ya yöntemi zêdetir heye pir hema migo çi migo ê dil de tê ê ji hundirê me re tê hîn zêdetir giring e bela çî ki mesela em bêjî îro armancek me heye ez bawerî bi xwe tînim ez dibêjim ki ez gerek vê armancê çê bikim em mesela wek mînakekî bidin ez dixwazim ziman bielîmim zimanê îngilîzî ez dibêjim ki ev zimanê îngilîzî ji mir ji bo çi bifeydeyî ez ê çi bikim mana bînin berçavê xwe armancê min çi ye vîya yek an du da mesela ez ê herim bajarkî din yan jî welatî din veya ji mir mesela tiştekî pir giring be ji mir re pir tiştekî lazim be yan jî em bêjim ji bo tekiliyê min ez îşkî xebatkî dikim
ez dixwazim ki bira hinkî internasyonal yani bajarê din re jî welatê din re jî îş û xebat bikim. Ez dixwazim ki tekiliyê baş bi. Mesela min vana anî berçavê xwe min çû mesela rêzefîlm temaşe kir, min çû hinek pîrtûk xwend, min çû hinkî kursên taybetî yan jî kursên şaredarî bira motivasyon min xwe motive kir. Yani deve merhaba hepki xora mevcul be neyse. Bixure mecul bi. İca çağı wani bu ev tiştekî giring bû û muzîretir enerjiya xwe jî anî cî enerjiya min jî pir zêde bû. Ez bû motive min got ev armanca xwe ez gerek bînim cî. Em vê pir tiştekî giring bû û baş bû aliyê min de. Aliyê din de jî hinek dibêje ki mesela bi zorê dibêje ya tu her ziman beelî min ziman ji ter hewceyekê ji bo tu pere qezenc kir yan jî ji bo tu her bajarkî din yan ji bo tu kiliyê xwe tu baş bike yan jî ji bo tu xebatkî xwe çê bike bine yekî din derdora min ji mir got. Hingaj bana dibe stres neyse ama. Dibe stres yani tu dibêjî ki ha vana ji mir tiştek bende min e dibêjin ki ev tişta bînî cî Kemastiyek bu mir heye. ez neynim cî ez têkem stresê. Böyle. İşte aliyê din de me nerî mesela xwe motive kir ya stresa min hinkên bû min got gelo ez veya serkeftî bikim. Evê baş bi ji min re mesela kesayetiyê min ê baş bi, tenduristiyê min ê baş bi, tekiliyê min ê baş bi, armancek baş da pêşiya xwe ez bi xwe motive bûm. Yani yek ji me re bibêje tê sibê zû saet şeşa de rabi belkî me re rakê dura sêra rabi nabi ne were. Ama aliyê tenduristiyê de ez bêjim ki xwe motive bikim. Mesela tenduristiya min ji bo tenduristiyê me tiştekî pêwîst lazim e. Ez ê saet şeşa de rabim rakê dura sêra cara raja pêşa roja pênca ez ê beelimim hêdî herro wenî rabim. Bine çi bû hundirê me de motivasyon hat, di qelbê me de hat, ez motive bûm, enerjiya min zêdetir bû. Ama pêşiyê de gerek mirov mesela xwe nas bike bibêje gero ez çi me, çi kesim, çi dixwazim, çi armancî didim pêşiya xwe ji bo ku motive bi ev tiştekî pêwîst yani lazim e. Avcı peki ahlaka mamosul bari nerinamen yani xozi her insan xop motive bike. Le ev tişi bawer dikim bi zarokatî te. Ne wisa mamosta winjî mamosta ne? Naum betir zarokan lêkolîn dikin, betir wan temaşe dikin yani ji bo we fersendeke mezin e bi rastî û zarokar dişuglin. Karê pir zor e lê ji aliyekê de jî karekî pir xweş e bi rastî. Mesela motivasyon mego yani ev motivasyona ku em xop motivasyon motive dikin ji hundur te mamosta jî pir xweş bahs kir bawer dikim em bi zarokan de betir heye ne wisa yani bi zarokatî dest pê dike ev tişt yani li gorî ahlaqê jî mesela hûn nav zarokan de hûn veya çawa dibînin oxtê hûn wan temaşe dikin yani fark zarok jî na cuda cuda cur bi cur zarok hene ne wisa ana az karîm were bibêjim mamosta bêjim pir xweş qalkir mezina de motivasyon ji ber ku tekoşîna jiyanê de tiştek ku pêra ew dikin mücadele dikin pir zêde ne diye motivasyona wan gelek carî dikeve lê zarok ne wisa ne zarok tek armancekî wan heye lîstik û mezin bûn ji ber wê yekê jî motivasyona wan pir xweş diçe û mere wan zarokan zarokê xwe bi riya xweş de wan zarokan nas bike û çi zarok hewceyê wî çi ye mere wan zarokan nas bike motivasyona wan pir daha xweş here hin zarok hene به لیستی که مزین دبنیم، زارو کنه به موزیکی مزین دبنیم، زارو کنه به رسم وینه چه دکن جه مزین دبنیم، آخه حز دکن. افجی دچه اوی لیکولینه دیجی دبه ماموسه زانه گاردنر هیه، دبه چوکلو زکا قرامه. هم زارو که لگوری هنری وان چاندوان ناس بکن. Em wî şeklî aynen wî qabiliyeta wan li gorî hunera wan em wan zarokan pêşiya wan de bibin rêber em zanin ku zarok motivasyona wan pir zêde be û zarok pir xweş pêşveherin lê dîsa karim bibêjim zaroka bidim kelekî mezinan de jî de motivasyon çawa ye me goya tekoşîna jiyanê tekoşînê de pir zêde bi tiştan de meşgul dibin lê pir tiştî dixwazin lê hindik ew dikin halbuki hindik tiştan bixwazin pir li ser bişoxilin motivasyona wan jî zêde be te pir baş got hindik tiştan bixwazin em pir bişin em pir tiştan dixwazin lê em hindik mücadele dikin û serkeftina me jî wer wî yekî hindik dibe ev jî motivasyona me li alî motivasyonê bertek nîşan dide lê em dixwazin ez dibêjim ku hindik tiştan bixwazin pir li ser bişoxilin û serkeftinê bînin li ser wê yekî motivasyona wan jî zêde be ku motivasyon hat hûn tiştê din jî hûn kanin serda bisekinin hûn kanin pêş veherin zarok adê jî were ye zarok jî çawa ye min goya zarok mîna mezinan dinin
پیش و چنان ده در دوال لیستو لیستی که تک آلمان جوان لیستی که و مزن بونه و لسر وی کی امزارو کان ناس بکن امزانه بنام چی دوان وی شکلی امزانه که زاروک پیش فهرن سرکفتنه بینن وی شکلی پیلیستوک جی هم تون زان سر پیلیستوک از مجار بین سر پیلیستوک و تشته که باش کت ما مستوجات یا لگوری یعنی گاردنر çok zeka kurama da bejinjere yani ligori kabiliyeta zarokan ve mazın bakın o jboku peştir herin براستی افتشته که پر خوشه بفکرن انسان کی کو زاروکاتیا خوده yeteneka خو قابلیتا خو کفش کریه لگوری و مزن بویه و حتی کو مسلکا خو کاروبار خو لسر و آماده کریه و لسر و جیانا خو چه کریه yani hinga باور دکم اوقات موتیواسیون جی نحوجه نوسا yani insane ku kare ku ji hzdike dike hakikaten jî hem ew kar baştir dibe hem tiştekî xweştir dikeve holê ji bo em her tim dibêjin ya zarok pêşroja me ne mamoste bifikrem zaroka çi qas li gorî qabiliyetê wan mezin bikin oxtê mezin dibin her tim em dibêjim têkevin nav civakê bifikirin yani zarok sibê dist bê mezin dibin civaka me yani bifikirin civakekê de herkes karobarê ku jê hez dike dike yani hakikaten ji bo devleta me jî ji bo aboriya me ji bo her awayî tesîr dike yani hakikaten ji bo wisa min got yani karê ku hûn dikin pir bi qîmete hûn zaroka mezin dikin zarokê welatê me mezin dikin wan perwerde dikin bi her awayî hakikaten di vê alî de jî motivasyon pir giring e xwezî herkes karê ku jê hez dike ku bikirane ji bo ku motivasyon jî ew qas nehewce bûne lê mixabin divan herkes êdî distê wan nakeve aneka li ser perwerdehî em gelek xebatan dikin dê û bav jî êdî bêtir baldarin newsa mamoste yani hûn jî derûn nasin dema ku tiştek zarokê xwe de dibînin cî de distê wan digin û dînin bawe ne newsa daha yani êdî dê û bav jî bêtir ew kin bêtir li ser van meseleyan disekinin bawer dikim wî awayî jî em ê pêştir bikevin îja mixabin herkes ne aynî ye mamoste nifşek bu awayî mezin nebû nifşek êdî depresyon zêde bûye di nav gel de nexweşiya bipolar pir zêde bûye ev jî bawer dikim gelek însan êdî li ser xwe mijil nabe mamoste bi xwe re mijil nabe te jî te bahs kiriye mamoste xwe nas nakin bi xwe re mijil nabin oxtê însanê xwe nas neke xwe re mijil nebe mamoste motivasyon jî çê nabe yani ji bo çi ê xwe motive bike bu awayî rutînek ji xwe re amade dike karobarek ji xwe re dibîne diçe karê xwe tê malê xwe di nav rutîn de ez karim bêjim dixenike yani êdî bêhna wan dernakeve paşê serî li we didin bawer dikim newsa yani çima nifşekî wisa heye aneka mamoste di nav gel de kêmasiya motivasyon çima ew qas zêde bûye li gorî nerîna we hûn jî gelek naxweş serî li we daneke rast yani mamoste pir tiştekî baş got em kanin bi vê hevokî bername gişî xelas bike got çi hindik tişt bixwaze pir tişt çêke ne var pir tişt dixwazin hindik dişuğulin pir tişt dixwazin hindik dişuğulin bine stres sedema stres û depresyon û anksiyete tev de divir de çê dibe em pir tiştî dixwaze hindik tişta çê dike ama tersî bû em pir tiştî nexwaze pir bişuxulu pir mijûl bû hîn çêtir yani sedema motivasyon zêdekirin ya jî kêmkirin ev sedemayî tev de ev yani aliyê 10 sala 15 sala de emrê dinere jiyan tev de guherî aborî guherî medyayê civakî derket dijitaleşme derket tev de giş hat jiyana me tev li hev bû binhêşiyê me baş nebû kesayetiyê me ne baş bû mesela vana tev de giş çêbû îja malbat berê 15 sal 20 sal berê em bibêje zarok re hevîr didan digo braşxur pêr mijûl bû bielime ya jî mesela çamûr didan ya jî bêjinek du hepsê hev textik didan digot braşxur bişuğulu mamoste bi gotna te qut kir beriya niha belkî dê û bav ew qas zarokê xwe re mijîl jî nedibû an niha jî mijîl dibin ama wan pir dispêrin mamosteyên wan dispêrin medyayê civakî newsa beriya niha mijîl nedibûn lê zarok dîsa xwe bi xwe bi hevaleyên xwe re li derve ama kevra jî dilîstin vî awayî mezin dibûn tiştekî wenî heye mesela bernameyek din belkî hîn wexta me zêde bû em ê qal bikin dê bav hene 5 cûrü 6 cûrü îca aliyê demokrasiyê de heye aliyê hey mesela zordayiyê dide aliyê hey mesela serbest ber didin aliyê hey mesela to nas zarokê xwe nas helikopter ebevên rast vana pir mesela tiştê giring e îca ji ber ku 10 sala aliyê 10 sala 15 sala de mesela motivasyon
پر زیادتر تشتکی گرینگ بوی malbat hedi hişyar bunun. Dibêjin ki zarokê me mesela bira serkeftî be, bira xebatkî baş bike, bira wercîkî baş, bira tenduristiyê wan cî de be, derûniyê wan cî de be, pir tişta dixwazin. Belav ya jî pir zêdetir derin sen zarokê xwe. Çawa ku zêdetir çû ser zarokê xwe, derûniyê zarok mesela xera dibe. Bernameya pêşiyê de çawa me dest pê kir, min got gerek motivasyon di hundirê me re de were, me re gerek bixwaze di dil de were. Di derve de motivasyon hey rast giring ama tesirê wî hindik e. Yani ana dew bav mesela em li vir dibêjî ki wek pilot zarokên pilot yan jî em bibêjî proje. Wek proje mezin dikir dibêjî ki tê gerek matematik bialim, tê gerek bi Tirkî bialim, tu gerek şarezarî bi, gerek tu müzik bialim, gerek tu her kursê, gerek hey qabiliyet. Yani tu wanî lê nere gero zarokê xwe mezin dikir. Yani histi hundirê xwe de kêm mayî wan sen zarok de çi dik tecrübe dike. Bele tiştek ew nekirine, tiştek ku dilê wan de maye ez bêjim ne sababı. Di sistema nava de zarok tev pêşbaziyê tene li ser perwerdeyê ketine pêşbaziyê kî pêş da here. Kî pêş da here. Baş got ez bêjim. Yani wek proje lê dinerin ya. Ji ber vê aliyê de stres zêde dibe, motivasyon kêm dibe. Mamosteyê me bi rastî tiştekî pir xweş got. Got tiştek bi, hindik bi, bira xebatê we zêde bi. Yani em bibêjî du armancê me heye. Ez dixwazim ziman bialimim, ez dixwazim herin kursê müzik ne were bi taybetî. Ana ez lê dinerim müzik re qabiliyetê me tuneyî, derim kursên ziman lê dinerim ziman, kursê ziman ji min pir baş hat. Ez başim di wê branşê de. Çi bûyî îja zimanekî xweş dialim 1, 2, 3, 4, 5 hep ziman belkî dialim. Veya tiştê giring e veya motivasyona min jî zêde bike. Ama dew bavê me 15 sal 10 sal tê ser me dibêjî gerek tu her tiştî bike wek me wek proje dibîne, wek lîstokekî dibîne ve çaxê ez bawerim motivasyonê me pir bikeve bela stres û anksiyete nêxweşînê derûniyê tev de li vir tê ji xwe zarokî de dest pê dike balıqbûnê berdewam dike çawa ku mezin dibe dizewîjî yan jî dikeve xebatkî yan jî dihere dibistanê ve çaxê hîn zêdetir imkan bibêje xwenîşan dide pir zêde dibe xwedê neke cana intihar jî dibe yani. Tiştê wenî dibe mesela mirov heye kî bê derman hêdî nikan jiyana xwe berdewam bike. Tiştê wenî çê dibe yani. Mirov gerek dikkat bike yani. Yani mamosta her insan jî ne weke heve. Yani kapasite dibêjin ya. Her insan mesela hin insan heye te jî te bahs kir. Li ser ziman pir jê hatiye. Kare belkî 5 zimana hîn bibe. Her insan li ser müzîkê pir jê hatiye. Kare 10 enstrûmanan lêxe. Le her insan jî weket te got ne ayniye. Yani ji we jî pirsim mamosta niha û zarokan jî lêkolîn dikin. Mesela yani zarok ne weke hevin. Her zarok ji hevdû cuda ye. Her zarok karakter dibêjin, her zarok karaktereke. Yani sêçarme hî xwe nîşan didin. Yani zarokê ku sêçarme hî demak em li wan derin, em fam dikin ku ê çawa bibe. Em dibêjin ve viya pir akse mesela. Yani pir akse. Hatta mezin be em dibêjin îşê min pê re ye. An jî pir wilo henûne dibêjin ya. Zarokekî henûne ê oxtê mezin bîjî. Viya em fam dikin yani. Karakterê zaroka cuda ye û kapasiteya wan jî mamosta ne weke heve. Yani hûn vî alî de hûn çi difikirin? Yani her zarok em dikan her tiştî bidin her zarokî. Xwezî wisa bûne ne wisa? Xwezî her zarok me wan hîn kirina ziman, aliyê enstrûman, aliyê perwerdehî ez bêjim. Lê nabe cane. Belê we xweş ku pirsawa jî pir xweş bû. Li zarok her zarok li cem me perwerdeyê de her zarok li gorî xwe taybet in. Bele. Her zarok taybet in li gorî xwe hewceyê ku wan nas bikin. Zarok dema ku mezin dibe zaten xwe bi şeklekî xwe rê mere dide dibêje ku hewceyê me ev e. Yani hing zarok hene dibêjin bîskadin jî me qal kir. Zarok mezin dibin bi şeklekî bala xwe dikşînin tiştekî û em jî wî aslında peyamekî digirin. Vî zarokî jî çi hez dike? Peyamekî didime dibêje ki ez ji revê hez dikim. Ez ji psixolojiyê hez dikim. Ez ji lîstikê hez dikim, ez ji müzikê hez dikim. Zimanê min pir xweş e. Bir şeklî piçûktiye de peyamek didime aslında. Ku em zarokê xwe wî şeklî nas bikin li ser wî qabiliyeta wî zarokê xwe ji re bibin rêber û li ser wî yekî bişoxilin. Em zanin ku wî zarokî li ser wî yekî ser wî qabiliyeta xwe serkeftinê bike. Hewceyan wan motive jî bikin ne wisa? Ne hewceye zatî çünkü em nas dikin. tiştê ku hez dike zatî bîskadin jî me goya proje na zarok goriya xwe. Li Finlandiyayê em zanin li wir zarok
لگور اوه قابلیت خو مزن دبن لگور پولند لگور قابلیت خو پرورده خو دبن سری زارو چه حزب کن یا جی قابلیت وان سر چی به زورو کان وی شکلی جیر دبن ریبر و زارو بوی شکلی جی سرکفتنی دکن لیمینامه نه یعنی ام وی شکلی الولاتی ما مست آن که افتش گوهریه هنجی دیواب وکبرینه آن yani anha hinek bu şekli hinki vak berine ne zarok ya xwa jiber ku imkan zede buna zarok ya xwa duxwazib bişinin le hinek çuqa bixwazin jî hinek jiber aboriye jiber ev mixabin nikarin bir şekli ew bikin nikarin yani gori dilê xwe gori qabiliyeta wan nikarin bişinin yani duxwazin bişinin ama nikarin mecburi dişinin nav zarokên din dibêjin bira bu şekli mezin yani bira bu normal sistema normal de bra mezin min an ama مگویا زگو قابلیت خو بخوازه که بوشینه او جنگی آبری دخوازه نره دبیجم yani hatta kursistevan hat ebejin yani nere aneka kursen şaredari je gelek yani mamosta hatta le kolim bikin dev yani her tegot ere aboriye ve ya ji rastiye ke yani ebejin maalesef hakikaten ji mukhaben tişteki sahiye le edi le kolim bikin şaredari ji saziyen devlet ji cur bucur çalaki dikin mamos ev ku merav takip bike او جي يعني صار مديا جواتي فارفتكن لهر دره اعلان تتخن يعني demek ki dev bab ki takip bakın yani be pereji باوردكم كارم پیدا بکن نه اوجي يعني اوجي وگو takip کرنوان جي گرینگه له از بیجم مثلا دور دوره اند گندان ده نکارم bir şekli bişinin gundan bir de zarok yemeği en mezin çi gundan da mezin dibin yani bajara da disane gene kanun bir şekilde ki bişinin beginin vantıştan ama gundan da ci evde demecin ya kırsal kırsal da zarokun ki vi evde hangi zore da deminin le disa dibejim ya dige yani zarok çava kabiliyet akwa mezin bin miçi hazbekin servi ev herin از زانم که سرکفتنی به او بیانی. نوسا. آره. ما مست تانه که از خوازم مجار بین سر پلیستو کن. آره. لی مستانه کودار بکن پاشت خوازم ل سر پلیستو کن مسکتم. آره. با زارو که موتیواسیونا هری مزن باوردگم پلیستو که لیستو که لیست که. اما سر بیم مسکتم لی مجار که دو درجه از داخل خوازم گوت نتیجه خود بکن. اما استرانه که هزار آیاز کودار بکن پاشم صحبت خود دوام بکن. کرم که. دردم پرن کی جان بیجم لغریبیه لالو گیجم وک دارک حشک لبربایه شب و روژا وزدهجم وک دارک حشک لبربایه شب و روژا وزدهجم دای زوره بابا زوره الغریبیه مرو کوره ولاد خوشه رجم دوره درد گلک بون برین کوره
زوره ولاد خوشه رجم دوره در گلک بون برین کوره خازب او روژن بره شنو شاهیل بول هر دره ام کوچره واره خوابون بون رویه رش قدره ام کوچره واره خوابون بون رویه رش قدره دای زوره بابا زوره الغریب یه مرب کوره ولاد خوشه رجم دوره در گلک بون برین کوره دای زوره بابا زوره الغریب یه مرب کوره ولاد خوشه رجم دوره در گلک بون برین کوره مالا واوا Ozan Ayaz gelek spas tıkım. Ozan Ayaz dileme eşantiro, dileme şoti gelek spas. Mala baba bele em devam bikin mamasta müjaraxı. Mego beri astran mego me basa pelistokan bikin. Ewa anaka un pelistokan jitkin. Ne olsa mamasta pelistoken xozai em bejin. EB maddeyin kimyavi, EB boyak ez bejim. خوزی امکانه مه بونا ماموسه تا پلیستوکه خوشی بانیتانا لیمو خابن از جانا سرمدیا جواکید بیرم حقیقتا پر کیفام جوارته حتی سلوگانات پر کیفام سلوگانات رته تدبیجی کاره کاره زاروکایه کاره پلیستوکایه پلیستوکن زاروکایه بله ساعتا و خوش صاحبی براسی دمام چون AVM yan ماموسته از وقت مزن از بیجم یعنی دما جیس پلیستوکان بیم از تورک داویجم و ویا وایز درد کم کیفام ته اینگی رنگورنگویه و جور بجور پلیستوکه ایدی ماموسته و باور دکمش بو زاروکان موتیواسیونا هری مزنجی پلیستوکه دما زاروک پلیستوکek dibine kohundat kim mamoste gelek caran zarok ditme ku ciye pelistokan mağazaya pelistokan xadaveja ardeş bu pelistokek yani hakikaten bu devbavji demen ke zore yani avqas hastikin mena vjura veya famdike jbovan motivasyona ke zedeye çima az bejim jbo bejim bu pelistokan çetkin qizaveje no sabavardikim qizaveje na avji pelistokan geleki hazdike چما ما مست زاروکش پلیستوکن اوقات هستکن چما اوقات موتیوه دبن به پلیستوکن آنا هند مروایی جمیزکن دیروک جمیزکن زاروک حوجه کو انرژی خو باوجه بله لوی انرژی لازمه کو باوجه جبوت تشتکی 20 کادن جمع قالکر her tişjere de be pelistok kevir de be taktik de be darık de be bana iberi bun بله çamur de be bana tabi iberi bun ana icra evbiye na bu pelistoken amade be pelistoken amade ere pelistoken amade dema xodar bastikin lemeji van pelistoke xwe goriwan من میگویا برید مثلا کی لهمبری پلیسوکن آماده راکر و مجبروی کی پلیسوکن خوازایی مغازشه کن مجبروی کی برید مالا خوده اتلیه کی فکر دودا خوده داناجی اتلیه کی فکر الوی اتلیه de پلیسوکن دارین خوازایی oyuncak manavı oyuncak manavı sersot medya civakici kanın şire payçı bakın بشوپینن تماشاوانه ما وی شکلی از وان پلیستوکن خواه پارو دکیم آنها لسر پرورده از پلیستوکن آماده دکیم جلگور پلیستوکن ما جبو پرورده زاروکان حوجه وان چیه جعالی بالداریه جعالی زمان وان جعالی
fiziki jibovan pelistok çi hewceye ez bu şekli pelistokan amade dikim. ji bo qasê distê wan ji bo Erê. hişê wan ji bo aqlê wan newsa bi her Erê. awayî hûn li gorî wan çê dikin yani. Enaz li gorî wan çê dikim. Ev berê ew bû ji bo me ji karton ji darîn çê dikirin. Wana heta me çî kiribû ji bo berpisyariya civakî me çê kiribû projeyek bû. Wana ji zarokan re dikirin diyarî. Ana hem ez dikim diyarî hem jî ji bo wan ji bo ku atölye me berdewam bike wan mixabin difroşim. Ew ji hewcê ma. Ew jî hewcê ye. Normal. Yani hem dibe diyarî hem tê firostin ji ber ku atölye berdewam bike. Migoya ser wê ew ez van pelistokan çê dikim. Yani pelistok tiştekî pir mezin e mijarekî pir mezin e li ser vêkî hewceyekî bernameyek mezin çêbe. Em dixwazim ki me bernameyek de atölye me de çêkin. İnşallah. Hem ser pelistokan hem cem pelistokan em wan nîşan bidin li ser her pelistok ji li gorî çi armancî me çêkir. Her pelistok çi peyamê dişine ji bo zarokan zarok çi ma van pelistokan dixwazin. Çawa çêkir, Çawa demek ki dirêj de çêkir me hûn çawa çêkirin. çêkir van pelistokan mîna silovana me awa çêkirina wî heta an xelet an zor e em lê mêzekin asê ye em wî şeklî em dixwazin em Avqat bernameyek hesane gelo çêkir. mamosta yani. Erê. karê. Yani karê me em dibên Slogana ew slogan ne? ne slogana me ew ama çêkirina wî ana awa wî şeklî yani Nefsa. bi şeklî ku em çê dikin na wî şeklî ne rehet yani. Ama em zanûn ku em pelîstok digê ser amanca xwe ew ji me re zaten dibe motivasyonek mezin dîsa hamatin ser motivasyonê. Dest. Motivasyona me jî ew e ku zarok li ser pelîstokan xwe bigînin ser ew ê em wî peyama xwe bigirin ew ji me dibe motivasyonek mezin. Em zanûn ku pelîstokên me li ser ama perwerdeyê li ser armanca xwe digêje dawiyê bi zarok re dibe serkeftinek ew ji me re zaten dibe motivasyonek mezin. Saat hoş, dest hoş Sağ ol. mamosta. Biraz hakikaten jaz cana du şopînim li ser medyayê civakî. Erê. Pelîstokên ve gelekî xweşikim rastî xweş Bêje din. azî. Xwezî okem got yani xwezî imkanê me hebûne me pelîstokê we anîbûna stüdyo lê bixabin. Erê. Ê bişkên hat dirêde newsa ma ji Diyarbekirê Rengî heta dirêje 1200 kilometre. Erê. em inşallah li ciyewrokê bername çêkin em ê girêdan çêkin anjî Ew jî dibe. ew jî Ew jî dibe dibe em nefsa. karin wî İnşallah. şeklî bernameyek xweş çêkin. İnşallah, Sağ inşallah ol. mamosta. İca mamosta zarok bu pelistokan motive dibin. İca em mazın em çav motive dibin. Yani belki fazla sal ez bejim Pırtıkayın peşketina kesayeti pır careke pır navdar bu moda. Bun moda mamosta. Miji xwend demek ki rastî ez bejim. Yani demek ki pır moda. Demek ki ez düşüm lise wa pır moda bu. Merev demek ki motive dibe mamosta. Hafta de hafta xwe motive dike dibêje a ez ê wisa bikim. Lê piştî demek ki ew motivasyon dîsa dikeve. Yani li gorî ve em mezin em xwe çawa motive bikin em pirtikeyên ku li ser motivasyonê derdixin li ser pêşxistina kesayetî derdixin çawa tesîrî mirovan dike. An jî tesîr dike gelo. Yani emkanı tiştekî wenî bibêjin mirovê pirtûkê pêşxistina kesayetî derxistiye dibêjin hûn pir başin enerjiyek baş hundirê we heye hûn kan her tiştî serkeftin bi şarezayiya we zêdetir heye nêrîna we baş e tu wenî motivasyonek gazek xweş dide ama jiyan bi xwe mixabin ne tiştekî wenî ye. Jiyan tiştekî ji dile Jiyan- newsa mamosta. Jiyan- Em dijîn yani dibêj yani. Yani ana mesela xwedênek we nasekî xwe nasekî we miriyim û dibêjî ki ev enerjiya min çi manayê cî ew dibêjî ki işte rehma Xwedê lê bi tê baş bi enerjiya tê were cî xebatê tê baş bi tê pere qezenc kir zarokê tê baş bi rast dûr de çi dibêjin bi Kurdî dengê de fêj dûr de xweş Xweş ne de. di nêzik de xweş nayê Böyle. ev tiştekî wenî herkes kanı pirtûka binivîse herkes kanı her tiştî bibêje hevoka bibêje gotina bibêjin hema ez bawerim ez jî bi xwe pîsporê derûnnasiyê me min belkî 6 sala 8 sal me belkî zanîngeha xwendiyê hema ez nabêjim ez her tiştî zanim ez pîsporim kêmasiya min zêdetir heye Em însan ez hîn jî dixwînim hîn jî xwendekarim Böyle. merov gerek nebêjî yani însan re pêşniyar nedin nebêje wela jiyana we pir baş bi hûn ê pir tiştê baş bike hûn ê pir serkeftîn bi yani viya pir tesîr nake ev tiştê vala ye ev ji bo pere ji bo danûstandinê tiştê çêkirinê yani belî yani motivasyona en mezin hundirê însan de ye însan gerek pêşiya pêşî xwe nas bike Ona askırın pır yani
nek her çeşit pırskayek çe bu az ana herim pispor jimi çare serkin bikot. Tiştekî wanî tu neyekî. Yani vana tevde hayalin, gotunun, tevde valayı, tişte valayı derve dimine. Ya Yani ez muci- bixu pisporum ez nabêjim, ez kan Nasıl? daha kitap pirtuka Muji binivîsim. derun nasıl mamoste? Yani. Demek bavar dikim eko ten bawaji yani disteva da dibejin ya denekeka Rast. bisir dibejin ya. Tiştek bu satır Tünü, ya. yani Mamoste em tiştek- insan havul nedin. Rast. Em naxwazin em xwanasnakin dîsa nabe. Ya tiştekî wanî heye, vanên pirtûkê motivasyonê, vanên pirtûkê pêşxistina kesayetiyê nivîsandinê, tu lê dinare lîsa xelas kirî, tu lê dilere işte branşa aboriyê xelas kirî, ji bo ku pirtûk bifroşe, ji bo ku pere qezanc bike, Reklama tiştekî xwe wanî bike. kirî. Bele. Yani ev çuqa, mesela işler bêjim, ev tiştekî wanî çawa tesîrî te bike, heftakê, 2 hefte, 3 hefte şûnde, jiyana te Xwedê nisîb ki heftê sala, 8 sala, yani mirov nizanin. Ne warim? Vana tiştê heyal e, tiştê rastiyan binerim, mirov pêşiyê de gerek xwe nas bike. Zarok û mezin motivasyonê wan û pêşxistina kesayetiyê wan wek hevdin nabe. Gerek mirov xwe nas bike, bêna xwe bide, ji xwe rûne bibêje gero ez divê jiyanê de çi dixwazim, barê min çi ye, ez gorî vê barê ez karim ji ku derê alîkarî bigirim. Ji pîsporekî alîkarî bigirim, yan jî hevlêdora xwe alîkarî bigirim, yan jî xebata xwe alîkarî bigirim. Tiştê rastî gerek bide pêşiya xwe, armancê rastî bide pêşiya xwe. Jiyan tiştekî wenî ye. Eger ku armancê nerastî bide pêşiya xwe, wê çaxê wê jiyana wê nebaş bi, binhêşiyê wê nebaş bi, kesayetiyê wê nebaş bi. Ev tiştekî wenî ez bawerim. Yani min got, em pîspor ama em nabêje ji însan re Ayşegül xanim biner jiyana te pir baş bi, armancek wenî bide pêşiya xwe, ser aboriyê bişuxule, jiyan xweş e, jiyan rahat e, tiştekî wenî me nikam bêjim, vana tevde heyalim. Bele. İşte insan gor wiya çawa xwe nas kir şûn de ji xwe şarezayiyê xwe dinere. Gelo ez ser çi de qabiliyeta min heye, ez çi dixwazim, alê malbatê min de çi ye ji mir baş were, alê xebatê min de çi ye ji mir baş were, alê tekiliyê min de çi ye ji mir baş were. Gor wiya wê rê bide ber xwe. Çawa ku nikan mesela pir ketî anksiyete ya jî depresyonê, pir em bêj derûnî pir xerab bûyî, wê çayê kane heripin da pîsporek. Ez jiyar tiştek nabêjim, alî derûnî ayrî. İja vana jî mesela bi pêşveçûna kesayetî jî bi kursên taybetî dibe carnan. Canan bi müzîkê dibe, canan bi dîrok dibe, canan bi dîmena dibe, canan bi filma rêze filma dibe, canan bi gerê dibe. Hema ez bawerim mamoste got em wiya bikin slogan wele. Armancê hindik bi pêşiya xwe Wan pir bixebitin. tiştê pir bikin pir bixebite. Bele. Wiya hîn çêtir e. İja Almanca hindik çi ye? Wek me got işte kursun, gerin, wek tekîliyê, wek xwendekariyê. Mirov nizan. Yani gorî zarokî, gorî însanê zewîjî, gorî însanê ezeb digeherim. Ama pêşiyê xwe nas bike, armancek bide pêşiya xwe. Otucar gorî pîrtûka hereket neke. Ji der mînakek wenî bêjim, ez bawerim 4-5 bername berê, çend mehberê me bername kir. Ya Edîba xanim bûya tu nehat bîra min. Bele. Got ki go mamoste insan henin jiyana xwe li gund berdewam dike. Ana Ere- vanê jiyana xwe li gund berdewam İşte bike. pandemi me bahs kirbû. Gelek Ne kes var? malê xwe birin gundan. Yani mesela hinek hene xwendin û nivîskarin nizanin. Yani ne nivîsan nizanin ne xwendin nizanin. Ana ve insanana em karin bêje wele bi pirtûka bin kursên şaredarî ya jî Bele, kursê ev jî. taybetî jiyana xwe berdewam bike. Ja motivasyon jî pêşketina kesayetî jî digeherim. Mesela ew însan bi erd re bi axire mijûl dibe moralê wî tê cî. Jiyana xwe wenî berdewam dike. Ew wenî bextewar e. Tu karin bibêje tiştek jê re? No. Nikarim bêje. Hinek însan heye bi heywan re mesela bi şivaniyê re motivasyona xwe tînî cî dibêje ez bextewarim xariş min nedin. Ne ware? Alaka hoş min neynin. Yani armanca me ev e. Hinek însan heye mesela bi wek lîstok û pêlîstoka jiyana xwe tînî bercî pêr mijûl dibe bextewar dibe. Mamoste Selman mesela dixwaze ki îmalata lîstok û pêlîstokan bike بدن زاروکا بفاید زاروک برا بفایده بینی برام ونیش خور بختوار دبنا و ما مستقیم. کیفشی زاروکان کیفشی. آره موتیواسیون ونی دو گهر اما پیشی آرمانجی که راست بدن پیشی آخو گوری ویا جیانا خو بردام بکه گوری ویا بریار خو بده انسان برا جیانا و ایپوتک نکه ناف برا مجی وده انسان برا نسکنه برا ایپوتک نکه که جبو بریاره خو هم بخو بدن. يعني التمل مسألة ما أبي يعني. ومثلا أنا كتجوت يا ماموست حقيقة جي تشت فكرك خوشة قال لك ياس أنا كالو جندان دجين لكن كيف خوشن لدمام
تین باجارا مامۆستا ئەم لە هەفتۆ دنەرن ئەم دەردۆرا خۆ دنەرن ئەم تێتکە مێدیای جوواکی ئەم مێدیای ئەو وەیە کری ئەم چماناکەم ئەس چماناکەم ئاژێ ئەم دەتکەبن ناو باژێم خۆرە دەگەرن ئەم ئینسانان تەماشە دکن لێکۆلین دکن ئەس جێزەڤەیە بکەم لێ دەگوتیا گەرەک ئینسان خۆناس بکە دەماکە ئەم خۆناس بکەن ئەم زانم کە ئەمێ چ بکەن چ نەکەن ئەم کاربن چ بکەن ئەم دکاربن چ نەکەن ئەرزاییەمە چی یانژی یعنی ئەرە یعنی یەتەنەگا من چییە قابلێتا من چییە لە ئەم ئینسان جانا چاوێمە تێرنا بە مامۆست ئەم بێژن ئەمە ڤیاژی بکەن ئەمە ڤیاژی بکەن ئەمە ڤیاژی بکەن ئەم هەر تشتە تێتخن سەر هەفتۆ لێ کاروبارێمە هێنە روتینامە هەیە من بێژین یا روتین حقەتەنژی ئەم سێسپێت دچن کارێ خۆی مەیوارە تێن مالاخۆ و ji xeynî vê dema ku em pir serxwe de herin birastî ez bêjim hînga jî motivasyona me dikeve depresyon dest pê dike ev tesîrê heya tenduristiya me dike bi her awayî tesîrê me dike yani ev micar heqeten jî gelekî giring e çiqa me rev xwe nas bike çiqa me rev berpirsiyarê xwe ew qas zêde neke li gorî xwe zêde bike yani jî ez bêjim hin însan here mesela jiyana xwe tenê dikir mesela li ser dersên xwe ez bêjim tenê hayata wan 2 sal 3 sal karin bikin dersê xwe دچن ماستر دکن دکترا دکن به هر اوایی به پرورده خور مجل دبن لو انسان کارم ویا بکن له هر انسان نو که هودیه راست جرام حواله خوجی ام پردنر نه راست از کانم میناک کنی بجم جوو تماشاوان من هین باش فهم بکن انا دخوازی ما آب نور 2 لیتر و نیف آب روزی لازمه کی جبو تندرستی جبو لاش مره مرو 2 لیتر و نیف آب کی بخو انا تو سر ویاده تو بیج از 2 litre kola bakım, işte ava portakala bakım, ava seva bakım, az ava dinci bakım, ava amade bakım, yani ava din bakım, çağ kutte bana tevli hevkir, midete rahatsız bu. Te nekhoş bu, te her nekhoş khane. Jiyanji bukhoni, tu dudu peşa xo armancak te tuneyi, tu beje es portakal bakım, hem kursi, hem zaman, tekliye xo baş bakım, her çeşit 4 otom mükemmel bakım. Ama tişteki oni hey tu viyaj birdi ki insan bu canı bir kemasiye, bu kemasiyana tamamdı be. Yani armancak yeki insan noksanı da beje. İnsan noksanı kim yani? Duhazı xo tamam bakı, jiber ve aliye de tişteki hindik bu da peşya xo armancak hindik bu da peşya xo tişte pır bakı o tişteki tukanı bakı her ser. Ne kanı bu kız zetirse de ne sekin çünkü tetek ben anksiyete. Tetek ben keşiyete ne baş bir kesiyete ne baş bir ne baş. Bakın mamosta demek ki direj de karım bakın ne? Bel rast. Ne mesela dına biraz sağlık dis sağladı. Yani. Mesela hin insan heye dına biraz sağlık edi yine zaman ekid be. İnsan ekidin ne be? Biraz dis sağ. Derfet bidxu. Yani. Derfet bidxu jbo ki tişte tu bu ki hin zedetir bu jbo ki motivasyonat zede bu kesi gudari ne ki xu gudari bika. بله ساعت خوش مامۆستا جدی ساعت خوازم مجار برم سەر زارۆکان مامۆستا ئەم هەرتم بەژی زارۆک بۆ من پڕ گرنگین پڕ بە قیمەتن براستی وژی زارۆکان مەزن دکرد و زارۆکێن تایبەت پەروەردە دکرد نەوسە مامۆستا ئانەکە باوەڕ دکم ji بۆ ماڵباتاوان ژی ژیان نەوەکە دێ و باوێندن هێسانترن ئەم بێژن ئەم ژی ڕاستیەکە مخابن یان جانا زوانلەرم مامۆستا حەقەتەن ژی کاروبارەیان پڕ زۆرە لێ ئەو قاس هەوڵ دەدن کە ji بۆ زاریکەین خۆ ji بۆ ku zarokên piçkî baştir bin piçkî bikenin an jî hin zarok hene nikarin gavilek bavêjin wextê gavilek davêjin mesela dêw bavan bin pir kêfxweş dibin heqeten jî Xwedê Teala alî wan bike em nebêjin îşê an zor e ev jî dana Xwedê Teala ye em bêjin yani dema Xwedê Teala tiştek dide ev jî azmûneke ji mirovan re lê dema ku ez wan bibînim mamoste xwe çawa motive dikin ji bo zarokên xwe ji bo perwerdehiya wan ji bo pêşketina wan bi heqeten jî dêw bavê ku zarokeyan bi tendurist e jî yani siheta wan rehetiya wan başin jî cana dêw bav wan dirim yani ser zarokên xwe qîreqîr dikin cana wan rexne dikin îca dêw bavên ku zarokên taybet xwediyê zarokê taybetin ez bêjim îşê wan heqeten jî ewktir e zehmettir e yani بله زاروکی پرورده تایبت از بوان را دشغلم خوندوانه من اوتیسم نه سر اوتیسم یا دشغلم نه سر اوتیسم پراد سر اوتیسم یا زاروکی من اوتیسمن پولی در بوان را پرورده یا خبر دوام دکین لی موتیواسیون آوان اجوارا بیجم پرورده تایبت سرچه کیه yani پیواژوی درجه آره پیواژوی کی درجه yani meheknene, dümehne, saleknene her zarok lgorivi dughare ev
pêvajo ew süreç bu gorî wî dugere Her tim dibe perwerde bin ne? erê Her tim. her tim dibe perwerde lê xwendevanê ne ew ê perwerdeyê taybet nagirin wana em bêjin mehekî de perwerdeya xwe berdewam dikin van zarokana bêj sê meha de berdewam dikin motivasyona malbata jî çi ye ez bibêjim dibêjin ki xwasî serî derziyê menfiat jê bigirin dema ku ew xwasî serê derziyê bile menfiat edin wî zarokî bi jiyana wî de diguhere jiyana wî diguherîne wî menfaata me ji wan re dibe motivasyonek mezin çünkü Hoş dibin ne? pir kêf xweş dibin erê ji bo me ew were yani motivasyona me xwasî serê derziyê em zarokê perwerdeyê taybet re menfiatekî bidin wî ji ser perwerdeyê wî tiştekî xweş bînin bi şeklî wî şeklî bînin ser perwerdeyê wî ew zarok em bêjin xwarinê nikare bixwe kevçiyê nikare bigire erê kevçiyê girtin ji wî re serkeftinek pir mezin e çünkü diya xwe diya wî kevçiyê de nakeve ew jê re dibe motivasyonek mezin jiyana wî re dibe rihetî çünkü wî kevçî ew bixwe amade dike xwarina xwe dixwe em bêjin kinciyê xwe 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 dike ev jî bû menfaatek mezin ji dêw bavrê dîsa bû motivasyonek mezin wî şeklî her astekî her basamağekî ji bo malbatan motivasyonek mezin dibe Yani bir rastî ez derdora xwe dinêrim dêw bavan cana dinêrim ne tenê ji bo zarokên taybet jî ez bêjim yani dêw bavtî motivasyoneke mezin e yani ji bo me re bibe dêw bav yani ji bo ku zarokekî mezin bike hakikaten motivasyoneke zêde lazim e mamoste zarokên vê demê naxwazim bêjim zorin lê zehmettirin mamoste lê dîsa em tên ser evê ya bêtir dibe em serwan bisekin dîsa em tên ser naskirina zarokan her zarok zimanekî wê ye wî zimanî hûn dikaribin wî zimanî têkevin evê bu şeklî pêra têkiliya xwe bînin bikarbînin hûn nikarin yani hûn her tiştî karin pê bidin kirin sadece bi ziman wî zimanî pê têkiliya xwe bînin wî zimanî em vekin yani ev zarok çi dibe bira bibe wî zimanî we girt ew hûn çi bixwazin hûn karin nîşanî bidin hûn karin wî şeklî wî zarokî mezin bikin wî zarokî motivasyona wî zêde bikin dîsa tê ser ev yani zarok naskirina zarok çawa nas bikî wî zarokî re çawa têkevî têkiliyê tu wî rêhê ya wê rêyê pir tiştekî giring e en giring wê riya me ye em wî zarokî çawa pêra têkiliya xwe bikin lê mamoste tiştek ku ez dibînim niha zarok dêw bavê xwe nas dikin kesinlikle li ser tilîkê xwe dibin û tînin cana zarok pir baqilin zarok emine mezin re dibêjim ana tu bavê me yî ez bavê te me çend sal ye mamoste zarokê mezin a 6 sal ye 6 sal ye a piçûk jî 2 sal ye keçika min mezin jî zarok lawik e ew dibêjim ya Ferhan navî Ferhan e ve Ferhan ana bavê te ezim ya tî yani ew me çî dikin yani ya gere dûr de jî ew jî tiştekî pir mezin pir giring e yani ki dê kî bave kî zarok e gerev ya bigeram ew bibe yani belî hindê bav dibêjin ya me zarokê xwe bibin weke heval mesel veya gorî min şaşiyeke mezin e nizam hûn wek pisportçi difikirin hevalê wan hene ji xwe hevalê wan ji xwe hene dema ku dêw bav bi zarokê xwe bibin heval ew kêra zarok de yani kêrî zarok de kêrî dêw bav nayê mixabil çünkü çi qasî mezin dibin êdî zarok dixwazin dibêjin qey dêya ne dêw bav e weke te jî got mamoste hevalê min e ez karim dêw bavê xwe bi her tim yani çawa bixwazim karim biaxivim çawa bixwazim karim tev bigerim ji xwe weke hevalê min e dêw bavê min ya biya wayîk dema ku mezin dibin hürmet nadin dêw bavê xwe yani hevalê zarokan hene em veya jî vira bêjin dêw bav bera zarokê xwe nebin weke heval yani karin zarokê xwe bilîzin karin wan re tev bigerin karin hene sînemayê tiyatroya karin hevaltî bikin lê ne her tim ne wisa biraz sînorê wan belî bina biraz zarok sînorê wan zanibin em bira bêjin ki ez bertekek nîşan bidim ew ê wî şeklî bi me re peyam bixeyde dêw bavê min kêfayê nayê ji vî tiştî wî şeklî bira herkes dibêjim ya bira xwe zanibin yani zarok bav dê yani mîna hevala mezin dibe yani naxwazim bêjî baba gel ya ne yapıyorsun falan ne haber kanka falan dibe wala tiştê were naxwazim tirkî bêjim axaftin jî hakikaten mamoste newsa hûn jî nabînin rast axaftin pir xerab ye di nav zarokan de jî di nav
ciwanan de jî cana ez derve dema ku ez dimeşim ez ciwanan derbas dibim can naxwast rastî ez bêjim belkî name temaşe dikin jî hingê ku axaftina wan xerab bûye yani bi her awayî yani dema me Tirkî jî baxive divê Tirkiyeka xweşik me re baxive dema ku me Kurdî jî baxive Kurdiyeka xweşik me re baxive lê mixabin êdî axaftin jî di nav zarokan de gelekî xerab bûye ji xwe pirsgirêkê herî mezin wek mamoste got sînor e sînor navbera malbat de nemayî wek malbat dê û bavê zarokayî yan zarok dê û bavê zarokayî dê û bavê xwe ye yani ew fark tiştekî cudayê gerek hebe eger ku ew sînor tune bi wê çaxê pirsgirêkê mezin çêdibe di zarokatiyê de tune bi ê baliqbûnê de çêbe baliqbûnê çê nebe mirov çaxa mezin bi biz ew ji her illa ederkeve zanîgeh illa ew derkeve ji ber vê aliyê de mesela min got ya çend jûrê malbat heyî belkî em bernameyek din qal bike behs bike îja ev tiştekî wenî ki dibêje mesela ez bavim yan tu bavî nebelî îja gerek faktorek wenî heye tiştekî giring e biryar her tim dê û bav gerek bide tamam hevdûrê bişêrin ama ez bavim ez dê min gerek biryar ez bidim di vê malê de reîsekî vê malê heye ya dê û bav pevreyî ne zarok e car biryar nede Gotnata xwe dikir hin kes jî dibêjin ew jî mezinin gerek ew jî yani ew jî yetişkin dibêjin ya ew jî gerek qerara xwe bidin lê zarokekî 15 salî gerek yani dikare biryara tiştekî dikare cana şaşî bide ne wisa rast tiştekî wenî heyî ez bi xwe zaten 10 salî 11 sal belki bi zarokar dişolim bi bal xortan dişolim bi zarokar dişolim min tiştekî wenî diye bi rastî sînor tuneyî bela vê sînorê tuneyî tu lê dinere hemberî hevdî dimînin biryar zarok didin mesela malbat dibêje ez her tiştî bidim zarokê xwe bira zarokê me wercîkî baş qabiliyetekî baş bi şarezayiyek baş ev zarokê serkeftin bi tiştekî wenî şaşiyê derim mesela dikankî dibêje lîstok û pêlîstok bigire zarokê me dikanê te yê tu çi dixwaze bigire ji xwe wenî dibêje ma tiştekî wenî dibe sînor dibêje xwe avêtî erdê mamosta tu hîn zêtir zane dibêje xwe avêtî erdê te yî digrî em şer bike ayb şerm wala şerm xwe bavê erdê mesela mamos zarok ji mağazê dernakeve İlla dixwaze ew pêlîstok an jî çikolateke şekirekî biçibe bi kî derê bin xwe davêjin erdê hinga dê û bav bera çi bikin peyvame çê bike di malê de sînorê xwe belî bike peyvame çê bike bine zarokê me derfetê me ev e ez kanim 5 heboy pêlîstokan e ez ê ji ter lîstokekê bidim viya jî ji bo te mikafateke bira heye te jê hebe te ji xwe dersê xwe çêkirî yan jî te mesela serkeftîn bûye ji ber vê aliyê de ez viya din te ez her tim derfetan min tuneyî ez her tim ji ter her tiştî nayîlim tu dixwazî xwe perçe bike xwe bavê ji erdê têkeve depresyonê çi dibe bira bi yani ev çawa ku wenî bi ez bawerim pirsgirêk naqede navbera malbat te navbera xortên baliqbûn de yan jî însanê mezin de ez bawerim xelas nabe hema wê hînkên bi yani en azından tu zane ki sînorê te belî ye tu dê û bav e bira viya zanibin yani oxtê zarok bin didin zaroka didin nedin işte bira nedin piştî demek ki mamosa demek ku zarok mezin dibin tên heyama baliqbûnê de jî hinga êdî dê û bav nikarin pir tiş bidin zaroka ne wisa zarok êdî xwe nas dike xwe ji diya xwe bavê xwe dûr dike îca azmûnê wan zêde dibin mamosa têdikevin sinava têdikevin azmûne hinga ca dê û bav ji wan dixwazin ve dersê te gelek baştir bin gerek matematika te baş be gerek dersê te yên din gelek baş bin îca bu yawayî ji motivasyon ez dîsa mijar bêm ser motivasyonê mamoste yani ji azmûnê zarokan re jî pir nema gelek dê û bav jî diçin ser zarokan motivasyona zarokan jî kêm dibe em ê li ser vê bisektin lê me hepkî namberekê muzîkê bidin mamoste em hepkî bêhna xwe berdin em ê ji straneka din ji hozanaya godar bikin paşê me bi vêya dewam bikin kerem kin Hala wa dest xoş, saat xoş, gelek spas.
بلام دوام بکن مامۆستا بەریاستران مەگوت ئەمێ بەسا ئەزمونێ زارۆکان بکن بڕاستی ئەڤژی مۆتیڤاسیۆنێکە زێدە دخوازە باوەڕ دەکەم بیستویەکی حەزیرانێ ئەزمونێوان هەیە نەوسا هینگا دەست پێتکە پر وەخت شینەما نا gelek zarok باوەڕ دەکەم هەنجوان پانیکن هەنجوان مۆتیڤاسیۆنەوان هینزی زێدەیە دەوام دەکەم بیاوایی خەباتێ خۆ دۆمینن لە حەبکی دەما کو ئەس دەفکرم مامۆستا پێواژۆیەکە دوو و درێژە نێزی ساڵێکێ دەرسێ دشغڵن yani diçin mektebe tên malê dîsa dersê dişuxulin yani jiyana xwe didin sekinandin tenê dersê dişuxulin bi rastî ev jî motivasyoneke zêde dixwaze yani ku motivasyon tune be ji aliyê dersê de ez bêjim ti xwendekar bawer dikim nikar tiştekî bike çi qasî dersê wa baş be jî ew yani psikolojiya ezmûna sinavan tiştekî cuda ye navûn baştir zanin îca divê heyamê de mamoste malbat jî pir diçin ser zarokên xwendekaran bişuxle çima naşuxlê lê rûdnê ser masa xwe zarok nikare bişuxle rast yani motivasyon tune ye ew stresa wan zêde ye nizan eşkî dere dest pê bikin ji xwe ev azmûn tiştekî wisa ye ku mamoste te de jê berdî diçe yani ji distê te diçe tu nikarî biyawayî dîsa kom bikî û bişuxlî cûr bi cûr ders hene yani heqete jî îşê wan zor e îca divê heyamê de mamoste êdîn nêzî sê mehma bawer dikim ji ezmûnên wan re bera çawa bigerin çawa bişuxlin yani dêw bav bera çawa tev bigerin ji bo stresa wan kêm be ji bo motivasyona wan zêde dibe zêde bibe ez bêjim tiştî herî pêşiyê bira her dêw bav zarokê xwe hez bikin û zarokê xwe qebûl bikin yani zarokê mere tevî ezmûnê nehatî dunyayê ew ji ezmûnê ji vê dunyayê nerin tiştek wenî heye yani ezmûn di jiyana me de her derê de heye mirov dixebite jî heye mirov naxebite jî heye mirov dijewî jî heye mirov zarok tînin dunya heye ezmûn di her derê de heye viya jî tiştê ew ê derbas bi yani ew herin têkevin ên lîsê yan jî ên dibistanê ew ê derbas bi herin herî pêşiyê biraz zarokê xwe hes bike zarokê xwe nas bike û her tim bawerî bira bi xwe jî bînin zarokê xwe jî bînin pêşiya bernameyê de min ji war got min got zarok ne projeyê bira viya tu car ji bîr neke hinek dêw bav hene mesela dibêjin ez nebûyî doktor hema ez dixwazim bira zarokê min bibe doktor belkî şerezayî wî qabiliyeta wî ser doktoriyê tu neyê ne were di Tirkiyeyê tiştekî wenî heye bira tu car fikrê xwe fikrên ramanê xwe nedin ser zaroka nebêjin bi zordayiyê nedin zaroka bi xweşkiyê û bi sînorê xwe jî bira belî bikin yani em bibêjin bi xweşkiyê hema 24 saat jî zaroka tu berdin zarokê her tiştî bikin yan jî xortan berdin genca berdin ve her tiştî bikin bi telefonê min jîl bin bi medyayê civakî min jîl bin wenî jî nabin sînorê xwe zanibin ama zarokê xwe hez bikin û her tim baweriya xwe bi zarokê xwe bînin çaxa nebû bêtûkanî bike çima nebû ne çaxa nebû bêtûkanî bike baweriyan bi te heye tûkanî bike em hîn jî her ser belkî tiştekî din heye belkî min ne girêdayê belkî berçavê me derbas bûyî tiştekî din heye qabiliyetek din heye ya ser ezmûnê jî nî yani belkî mesela qabiliyeta ser müzik heye yan jî ser kursên taybetî heye ser ziman heye belkî yan jî ser em bibêje şanogerî heye mirov nizane kî belkî bi şanogerekî baş ana hinek însan heye mesela doktorê îstifa dike dibe ez naxwazim ez dixwazim bim stranbêj ne were dibêje ez dixwazim bim şanoger pir heye mesela mînakê vana pirin her tim gerek viya bibêjim malbat baweriyan bi te heye tu bi qabiliyetê em wê qabiliyetê pevra bibînin gelo tu ji kîjan branşê de kîjan curê de tu qabiliyeta te heye û viya û bi hezkirinê ne bi lêxistinê yan jî ne bi tiştê ne baş peyvê gotinê ne baş her tim wanî û divê tenê ji wan dibêjin dersê divê mijarê de mesela we got sê me heye ez bawerim pêşiyê bira xwarin û vexwarina xwe dîqet bikin xewa xwe dîqet bikin dîmena zêdetir temaşe nekin telefonê zêdetir temaşe nekin veya de jî sînor gerek mesela komple tu telefonê destê zaroka bigire wê çayê hêrs bin ew jî nabe mesela heftê careke du cara pêr peyvname çêkin bibêje rojê saetkê nîv saet dûkanê bigire wenî hîn xweş dibe îca çawa mesela mirov di tiştekî sinor heye mirov ew tiştî qezenc bike hîn tamayê xweş dibe hîn baş dibe yani tiştekî wenî jî heye bira mutlaq suret xwarin vexwarin şîva xwe dîqet ki û tu carî hevalê xwe nê din û xwe neyne hemberî hevdû nebêjî ya mesela ez ketim ezmûnekê em hat mesela
او 405 گرت هفتاک بری من چما سیسز گرت ونی نبیجه قابلیت قیاس شي نكرنا قابلیت اوی آیری او کتی ازمونی مثلا بیجه بی خو مایه بی شیف مایه به روزه بکی مورالی نجیده مورالی من نجیده يعني جيان نقرا داي يعزمونك نفسه yani net negre de azmune ki azmun faktör ki yani tev denin bra bana mesela binarı o kemasiya wan mesela serçid hey em bejin kemasiya mesela dersa Türkiye hey ve çağı yazın ki mesela kabiliyeti xu bilim ser dersa Türkiye hinki mesela her ser dersa Türkiye jibo İbrahim beş bu ama katin sınav veji sınav şun dejine beja wala jiyana xalas bu çu çideki wani tunay belki kabiliyet به دانستاندن هی belki قابلیت سر موزیک هی belki قابلیت سر موزیک هی سر دیمنا هی سر تماشا سر شانوگری هی مرو نزان yani برا وانا بنرم جیان ده هر تم ازمون هی ازمون هر تم بردوام بک اما به خوشکی برا بردوام بک اما به حسکرنی بردوام بک اما به بریاری خوش بردوام بک پفر بریاری بدم و از باورم چاتشته ونی بو هم مالباتی شاشیناکه en azından şaşı bike evi hin hindik bike hem zarok şaşina ki en azından zarok zanın mesela evriyek ben mini ez zanım kijan riye ez veriye çav der basbın faktörüm veriye çavayı ev ya zanı ev xunas bike ev derdora xunas bike ve çağı ev bir yere baş bide jxo em zanı ki dijiyan de tişti her peşiye mirov armanca mere gerebe ve armancı bir peşiya xo gori viya bir yari bide mirov ne mecbur bu doktor yanjı bu MBBC mamoste yanjı tiştekidin mirov heri peşiye heri gring ev xunas bike armancak bir peşiya xo gori ve armancı kabiliyet am serçi de eser ser bir kabiliyeti saat خوش ماموستا لی ولات باره خوازم تکی بجم تشکی زیاده بکم عادور ده بیسکادم مگویا دیو باف سینور بلی بن لی دوی اوی ده حزمون ده اوان ده به چه اخرى برابر جنی جازین ده تمه راست دوی ده جی حوجه کور ببیجن دوی ده جی اجده حوجه کور بموک مینا حوالک دستگاوی اویل هنده باج بکو دوی جی چمچما زاروگ خوازه کو به سرکفتنه کی بینه مگویا بیسکادن پیشوازی ده زاروگ جالی حزمون ده زاروگ پیشوازی ده نه و وی پیشوازی ده جی زاروگ امزانن کو شک دبر جبر به پیشوازی زاروگ دکه استرس دکه قایگı دبیجه یا دکه خم دکه بر وی کی سرکفتن اویجی برتک نشانده ده و جبر کو و اویجی نه به برا ایجاد دیو باو بیجن از جم تمه بچیت بخرابه الجم تمه برا زاروگ بی شکلی اواخو بگره کی و باوریا خوجه بینه کو حزمون دجی سرکفتن لبینه يعني ماموستا جيغوت يستري ده حسكرن هندي باب حسكرنا خو لغوري سركفتنا زارك خو نشان ددن اف شاشيك پرمزنه تجي پر خوشكوت ماموستا ايجا زاروك شخوره چه ارمانچتكه از چقا سرکفتی ببم دیو بابم او قاز اجمع حسبكه يعني ارمانجا زاروك نه ازمونه نه سرکفتنا خويه نه کشخوره مستکک پیشک آماده بکه ارمانجایی تند به دی باوی خو ممنون بکم دی باوی چقدر دی باوی خو ممنون بکم ای بهترجم حزب بکن یعنی ارمانجا خود دکه اب بو زاروک کی یا براسی تشتکی پر گرینگه yani bu fikrin insanık hayata xo jiyana xo ligor dev bave xo amade dike yani diçe zaringe he ligori daxwaza dev bave xo diçe yani hin dev bav ji cana brasi pur diktatörün yani dve takas amabe yani dema hatta zaninge heji hatta ka ya zaninge pır mühimane kal volateme yani her iki jan zaninge ve vi kari biki yani can u sajina be çıkar dikevet istemem bu yavayı devam dikin le di sajiş bo perverdehiya ama bo peşketiname zaninge ki mühime le biryara veya ji hatta dev bavdidin باوریا به هب تشتکی yani zarok nikare biryara xo bide nikare lehemberi dev bavê xo xeber bide jî hin zarok yani zarok dînin wê aste rast باوریا و هب تشتکی ونی هی هناك مرov هی مثلا ما مست زوجن جی هيا biryara zavajı jî dev bavê wan dide هيا mirne biryara wan dev bav dide ev aliye kesayetiye de aliye deruniye de tişteki ne başı باوری که من نفسه باوری که yani mesela تشتكي وني تو شو همبري عينت لخو نري تقوت از باشم
mamoste jî işte 4-5 cara meşter go na tu îro nexweş e careke 2 cara 3 cara cara 5 te ji xwe bê bawriya te yê xwe bû te bêjî ki wela ez nexweşim yani ciyan bi xwe wenî ji ber vê aliyê de biryar tu carî dê û bav bira nede bira pevre bidin gorî heya sal kem bêj gorî balabûnê yan jî zarokatiyê de belê dê û bav dide ama her biryar jî dê û bav bira nede ev ne tiştekî baş aliyê kesayetî de kesayetî xera dibe û zêdetir mesela tekilî jî ne baş dibe yani bifikrin mesela tu zewjiyê mêrê te biryarê mêrê te navbera malbata te ew biryara malbata mêrê te dide yani tiştekî baş e tu mêrê xwe zewjî ya tu malbata mêrê xwe zewjî tiştekî wenî heye ji مخابن ber vê aliyê ne tiştekî baş هرێ مامە بێتر هەیە Ez dixwazim tiştekî Kerem kir, dincî kerem bibêjim ez kir. zanîngehê de sala ewil matem ew vebû sala ewil ez çûm zanîngehê sinifa pola yekemîn de bûn em ji dersê derketin çû xwarê derbas bû pêşa min de xwendevaneke bû telefonê diya xwe kir got dayê ez janka dersê derket me çer bikim çi bikim yani zanîngehê de diya xwe digere dibe ez çi bikim yani 18 salıye bawer Rast. bikim mezina yani ya mezine me zanîngehê de jî yani 18 salî derbas 20 bûye salî jî heye yani anaha Yani. dibêje dişta nedim işte nedim ya biryara xwe nikare xwe bide مخابن yani nikare biryara xwe bide ji diya xwe dipirse tana zanîngehê derket yarî ku ev tiştekî pir ew e yani ha yani zarok ji xwe dikin armanc diye xwe bavê kêf xweş bikim bi rastî hindê bav jî kêfan tiştê wisa te ya zarokê min çi xweş ji ego min qut tatminî nebû heye dibêj Belê. bin ewam bi der nakeve Ere, bin emrê bi der bin devam nakeve der nakeve her Ne türlü var? ber çokê min zarokê min tiştê baş tiştê xerab nakin heta ku tiştê xerab bikin ber alber çavên bê ku ez wan bibînim ji bo ku tiştê xerab nekin ev jî şaşiyeke mezin newsa mamoste cana lazim e ki ew însan şaşiyên wan jî hebin ya berdin biraz ne adek şaşiye mezin ne yani ew jî hewceya di jiyan de Rast. li gorî min lewra însan bi wayî mezin dibe wiya wayî pêşve dikeve wiya wayî xwe nas dike yani dêw bav jî divê bihêlin ku zarokên wan xwe nas bikin yani tiştê ku ez dibênim di heyama ezmûnan de pir diçin ser zarokan yani zarok xemgîn dikin yani nabêjin zarokin hîn yani hîn 16 salî ne 17 salî ne tekevin ezmûnan bi rastî di milê wan di stê wan de giraniyeke zêde heye pir zêde yani ez can difikim ez aneka yani çend sal belki 10 sal bere ez ketim ezmûna zanîngehê ez bêjim ew dem tê bîra min cana ez xwe wek şexsekî aneka nikarim ew qas bişuxlim yani hayatê de salek li ser ne ser dersekê jî mamoste yani tê bîra min pêşeş dersam tê dikevin ezmûna newsa demak Rast. em ê herin zanîngehê heqeqeten sistemeke zor e aneka tê bîra min ez nikarim bikim yani yani îşe wan gelekî zor e motivasyoneke zêde dixwaze û hin zarok jî dema ku dest pê dikin motivasyona wan zêde ye mamoste ji xwe re pirtûkan dikirin ji xwe re testan dikirin hevalê xwe re dibêjin dibin weke grûp em ê îro li ser vêya bixebitin em ê sibê ev dersê xwe çêkin lê piştî demek ew motivasyon xera dibe sedema wê çi ye mamoste ew qas mirov motivasyoneke zêde dest pê dike û paşê nikare dewam bike yani ew motivasyon kî derê hûn da dibe çi tesîr dike ya motivasyon aliyê bawriyê de çawa ku mirov bawriya xwe wenda bikin motivasyon wenda dibe vêya jî mesela curêvên zêdetir heye curên mesela faktorên malbat heye herî pêşiyê malbat öyle malbat heye derdor heye hevaltî heye em bêjin xebatê de jî em kanin bêjin mesela hevalê cê xebatê motivasyon kanin bînin erdê hinek hey însanê serkeftî însanê baş îja kes hevdin nikan bikişîn dibêje Sudiye dikin newsa hesûdiyê dikin çi dibe jî mesela tesîrên motivasyonê dike faktorên zêdetirê aliyê aboriyê jî heye ez bawerim yani dema me de motivasyonek mezin pereyî ne var were bele pere zêtir motivasyonu mezin rastiyeke zêde ya îro derfet tune bi dikane her kursê tam tê herin kursên şaredarî ama hekûne gorî derfetê te tê her sedî bîst ama tu dixwazî ki sedî şêst bi sedî heftê tu dixwazî mesela her bajarê din welatê din bigerim mesela ev jî motivasyonek nibû me qal kir bele bên pere nabe ama pere motivasyon en mezin jî ninim îja me got aboriyê heye aliyê tekiliyê de heye hevaltî carna motivasyonu me dixe pênc heb hevalê te hebe gerek ev pênc hevalê te her tim tişta bide te her tim te zêde bike her tim gerek Belê. hûn pevre pêşve biçin tiştekî wenî ye eger ku xwe heyama balık de pir giring rast aliyê motivasyon de jî mesela ev pênc hevalê te eger ku diz bi ê şeşa jî tu ye
باوریت هب پنج حواله خوندکار به ایش شاج تب gerek via mesela dikkat bak derdor tesirdik hevalti tesirdik tekilidik malbattık abori permezindik mengot balan tevde faktörü motivasyon mesela hem kanın bakın erde hem jikanın bilen bakın Ya vay nefs. rast Ya hakikaten mamosta mücerrer gavadın jumugot ev hayamte biramen moralimi kharad ve yani avka tesir bikiriye ki yani hakikaten azmun da demamede yani malbatam jine kulo pırdahat sermin le mukhab dikir stres. Yani cana ser malbatan daxilin le malbat cana pır ser zarkı hen malbat ser zarkı khopır aknak raxnanak naçın serwan. rast وقت گوت یعنی مالباتین بو ساجهنه مزاروکی خورا خوشکایی خبر دادن هر تم بالوانن یعنی حس کرنا خو نشان دادن لما گوت یاد سری دجه هر انسان اخلاق کوان هیه خوندکار یعنی زاروک جی خوندکار جی یعنی جوان جی بیوی آوایی جانا خو دومینن ایجاجانا او خب موتیواسیون خو خرات کن یعنی تگوت یا مثلا حواله خود نرن در دورا خود نرن İca mesela bavar dikim ciye ku düşüklün ji, odavan ji. mobbing Yani evji pırgırınge. Yani diçin mesela mamostevan cana mobbing dikin. Yani çava ve mücare famnaki. Misal cari liser ve mücare müştere got am ahivin liser ve. mevya pır di mesela navera xabat ede em dibini mesela mamoste ki pır başı yani pır seminer adedin konferans adedin پر خوندی خوندکار انسان کی مرا لید نرد بجه ویا مثلا قابلیت تو لید نره حسودیه دکن ویا چما دو شغله تشتکی نبینی قصوره کی دبین بجه کی اما ام 5 ساعت شغل ویا چما ساعتی دو شغل بنر ویا بنر جبر ویا علیه ده گرک مرا در دوره ونی دور بکوه لخوب بنر موتیواسیون ده هندره مرات ده قلب مرات ده ویا تاثیر مرا و در دوره مرا دک تشتی ونی ده گرک مرا دور بکوه یانم جدی دور بکوه جبو کی تندرستی درونی مرا Yani mal edeceğim ki taybet bu dersen zarokam amade bkin nem samamoste. Yani megot yani ka diste zarokada telefon, tablet. Diste wan nakeve yani ediyem nikan qut bkin her tim serveya daxivin ediyem nikaj diste zarokam telefon, tablet rajin. Nedvem sinor denin و دوی حیامه ده جماموسه تو خازم جار بینم سر کماسیا بالداری دوی حیامه ده ام بجن چما موتیواسیونا زاروکان کم دبن چما کمه چما موتیو نابن چما درس خوش ناکن چما بیاده و باو خو ناکن اف زاروک پر خرابه لهر تشی yani motivasyon ji gredayı gelek tiştaye. Aneka em bajarane demakam zarokan tertxin der ve dora xodnerin yani motivasyona ambrasti dikevin. Zarok ji aneka dve hayamede perskreka heri mazı kemasiye baldariye. Yani ku zarok kide kemasiye baldari hebi ev zarok hayat edin nikare motive benevsa. Yani nikare derse xo bi şugla nikare demak xwarın duxa nikare ji xorune yani hakikaten. An bejin ev zarok pır xarabe. An bejin xarabti wusat ke ahlaki zarok nizam diya xoçiye bave xoçiye am jana ulo raxnatıkın ya zarok alle herema me betir be zarok ayma ke bave xoya pır xarabe. لام نابجن نافكرن كود فيزا ركض عجبا تشتك هي كمان ليكولين بكن كمان ببن دكتوري كي يعني بري برنامج ام اخوين ام صحبت كرن ما مستغوت يا دفه هيامده پرزيده يا ناسه چما اوقزيده بو يا ماموسته انا كمانيا بالداري جناب evera nerahat bine yani be yaramaz çocuk. Evet. Nedir aç? Avcı hadiyamete nefse. Beci kharabe ve khalas. Kharabe de kharabe veya yaramaz şu ama belki ne var ya belki zarok peyame ki deme. Ana nexweşiya baldarî û hiperaktivîteyê tiştekî pir giring e û ve dema dawiyê de jî pir dikeve pêşamelê di perwerdeya taybet de jî em pir li vê ew ê rastên sadece vî baldarî kemaniya baldariyê na pêra dibêje zorbûna perwerdeyê özel öğrenme güçlüğü dibêje pêraviyetê ziban ew dibe vî şeklî em bi her havayî zarok ew dibe ana çima warîbû ez dixwazim ya bêjim Leyla bilimsel emlemezekin, Leyla zani ne demlemezekin, dibece faktöre genetik hene, genetik ama van faktöre genetik be faktöre deru doravi çik dibe, hani dibe tetikleme dibe, yani bu an şeklan adbe ev ekseri pişti pandemiyi zarok gelek deman deman, be sosyal medya civaki, televizyon. Pişti pandemi zede bu bamosta. Pişti pandemiyi pir zede bu. Jiber ku zarok dora xona xwezayî de dora hevala de bezir nebûn
زمانی خو وی شکلی پرورده خود بردوام نکردن خواندن خواهش وی شکلی بردوام نکردن دمالان دمان اون زانم کو دورا ساله کی زیاده تر دمال دمان زاروکا پرورده خود دبستانی نه دمال ده بردوام کرد لبر اکرانان زیاده بون جبر وی کی هم zaten dibêjin hani ekran tenduristiya zarokan ondan sonra هشیوان درونیوان جبری شکل وی شکلی زاروکا zarar dediği وی شکلی بالداریا کمانیا بالداریا جی به زیاده بو و ام جزانم وی شکلی hani her derece زیاده دبه و yani ekseri pişti pandemiye vaziyede bu. Ja kemaniya baldariye jim mi goya biz kadın cana dibêje zarok nerehete. Ya kemaniye baldari çiye mamosten veya jibejin. Yani çava fan bakın avliyan veya jibejin. Em bejin çava beje mesela kemaniya baldariye çava zarok ciye xoni karab sekine. Dakika ki ser çikin karab sekine. Mesela em bejin hala var em heneki ders bir şey olan var em resim çekin çedike baravi de der. Konsantre nabe ne olsa. Konsantrasyon nabe ciye xoni karab sekine. Yani dibêjî li rune dakika ki rune ez 100 milyon para bidim te ew dakika ki nikare rune gör. Yani bu şekli uzanın و sadece yani ciye xoni karab sekine xeberdanevi xwarinavi wana tev hevdu ew dibin raketin pir dereng dibe dereng radike ve nikare rakeve her demî ser nigaye betlandın tine. Uzanım ki ew betlandın tine be wî zarokî da çîkekeye. Pirsgirêkekeye gele em ser wî pirsgirêka da herin. Wî pirsgirêka gelo çi ye? Ji ber wê jî em herinin da pisporekî, bijîşkekî em berxwe jî nikarin tişekî bikin. Em nikarin derman mesela em zanin zarok derman dibin ama kan bibêjin me berê bernameyê jî gotibu ji ber ku bibe mînak em naxwazim bibin. Ev mesela baldarî jî ser ew mesela derman bibêje dixwazin derman bidin zarokan. Gerek bav jî naxwazin dermanan bidin zarokan. Zatî ew jî gorî ew wan e biryara wan e ew jî biryara malbat e. Mamosta hin zarok jî dema ku zarokin diçin mektebê dina polê de yani cana mamosta jî van şikayet dikin. Yani ew zarok xerabî dike. Fam nake yani nikare rûnê çi xwe te jî te got yarî hem hiperaktivite belki heye belki kemansiya baldarî heye nikare hînî dersan bibe. Ku zarokek hîn pola yekemîn, duyemîn, seyemîn de dersê xwe çênekî mamosta ev kemansiyekî zêde ye. Ev tesîrî hemû jiyana wî bike ne wisa? Yani ev zarok ê be tembel ê bêjin dersê ji xwe ne baş e tembel e naşoxle nizane wî awayî zarokê dewam bike. Ca hêdî zarok jê qey bêje heqetan jî qey ez nikarim. Qey vî de alî de dersê min nebaşin. Ê be xwendekarekê nebaş. Hatta jiyana hemû tesîr hemû jiyana wî dike. Rast e. Yani dema ku ilaç bikar bîne ew zarok ne ku em tavsiye dikin. Yani dema ku doktor tavsiye bike hin dê bav dîsa jî bikarînin nadin zarokê xwe. Ew dîsa biryara wan e. Ev dîsa biryara wan e. Li em veya jî bêjin mamoste yani em ilacan tavsiye nakin xwe em. Bikarîna ilacan jî em ne ku tavsiye dikin an nakin. Lê dema ku doktor tavsiye dike. Ev zarok de kemasiya baldarî heye heta ku van ilacan bikarînin ev zarok nikar rûne dersê xwe çêke. Nikar di nav civakê de rehetî tev bikere. Hûn wek malbat hûn rehetî nikarin zarokê xwe re rabin rûnê. Yani ji xwe bawer dikim li gorî zarokan jî dukarem veya nebêjin dema ku bikar bînin ew zarok bêtir bi hêsanî dersê xwe çê dike. Lewra nikare yani şêwî de tiştekî nikare ew ku zarok bala xwe bide. Em veya ji bêjin ya ji dêw bav yani şaşêke mezin di nav heye bi rastî. Ez veya pir xemgîn dibim rastî cana ez dora xwe jî dibînim. Çünkü zarokin nizanin. Yani pir gunehin nizanin lê hemû jiyana wan bi wî awayî ê dewam bike. Ji bo wan jî kemasiyeke mezinê çêbe. Psikolojik mezin de pêş dibistanê dest pê dike. Dibêje öğrenmeye hazırlık becerileri. Cevabı bisekine sıra bigire dibêje dora min e ew hûn zanin çawaye perwerdeyê de were ye dûr de zatî zarok xwe ew dike. Pêş dibistanê de xwe dibêje hani hinek peyama dide me vî zarokî nîşan dide ne wisa zarok. Nîşan dide zaten peyam dide me nîşan dide dibêje ez nikarim cî ew bisekirim. Tiştekî me ye pirsgirêkek me ye ser min bisekirim. Cana bizan çıkın dora xwe digerin. Dora xwe digerin. Wexta xwarinê nasekirin digerin. Wexta resim wexta wênê çê dikin digerin. Ya ciyê xwe nikarim bisekirim. Ew zaten dibêje bi me de pirsgirêkek heye û ser vî pirsgirêkê bisekirin. Ew jî çi ye perwerde. Dîsa ser perwerdeyê ye. Hewcebe perwerdeyê taybet li ser hewceye. Hewcebe derman cê hewcebe. Vî şeklî yani zarokere bi şekliyekî here. Ev çawa dibe em bêjin pêş dibistanê de me ew negirt. Me önlemek negirt. Em ser da neçûn. Hat dibistana ewil zarok dîsa ciyê xwe nasekine
دما کو جه خو نه سکنه جا عالی پرورده برتکتی نکاره فربون آخو فربون آوی خلط به شاشوازی به نه علمه ایجاد چوا دبه زاروک حنکه خو پیدا کن دبه جاویا نکاره به ایجاد چوا دبه زاروک وقتا کو حنک بیبون ایجاد شر دبه زاروک دخه دبه جه پروبلم دورانش بابریا وی کم دبه اره پروبلم دورانش ترتیب بدر و یه وقت آواز بو سنف یعنی پول جی خواندوان زیدنه ماموسته ایجا جی او دبه جه زاروک ته وانه که ته راحت نراحتی تناسکنی داوری پول ده میملمک او زاروک د پول ده او کتبه و پول ده او زاروک خرابه د پولام ده جو مثلا ده بیرام زاروک بنامه yani as devam dikiyor. Diçe yani hatta evet davece pole de daviye. Dibece her evde livra seçki der nakı. ceza dat Ceza teye o çava dibet polji xwandavanji mamasever kiriya jwan rabu minak. Jwan rabu minak zarok var bu. Zarok daha çu. Tabi zarok ben dakir. aynen Çünkü de serda ne çu. mamosta pir giringe ne olsa perverdehiya Tabii, zarok da mazmuna zarok da Mamoste ji zarok Tabii, ra minak baş- ek pir mezine. Minak an mezin mamosteye. Ew mamoste zarok mesela perverdeye taybet de ji zarok me. Dema ku mamoste wan zarok kabul bike pole de ji zarok gish kabul dikin. Ama ew neke gish ew dibin. Dibêje vî zarokî ne ji nav me ye. Vî şeklî vî zarokî li ser nasekine vî zarok li wir ji alî serkeftinê de bertekan nîşan dide ji alî her tiştî bertekan nîşan dide ta tê baliqbûnê dîsa wer dibe çimkî çima serkeftin tune yani. Çünkü seda neçûn önlem nate girtin bu şekilde celal zarok devam kir. İcat çi dibe me goya xerabiya kesayetê bu ne var? Xerabiya kesayet icat nebaşiya kesayet icat derdik ve çava dibe dibe sosyal antisosyal kişilik bozukluğu. Jinav civakê ew dibe. yani Zarokbûnê dest pê dike avatê yani tiştekî were ye ji zarokbûnê dest pê dike heta jiyana xwe bu şeklî devam heta kalbûnê jî diçe. Çünkü me wî peyama xwe da me ser civak ew ew neke. kabul nake ne olsa civak kabul nake Civak kabul civak nake. yede ew disekine ça bejim xwe nîşan dide Xwe nîşan dide dema ku civak kabul neke zaten zara xwe ew dike. Mezin dibe dîsa xwe ew dike. Ji civakê xwe dûr dixîne. rast tiştekî wenî ez kanim bêjim peyvê şekir birî divê aliyê de rêw rêbazî pir tiştekî giring e yani tanımlama. Ne var? Evet, aynen. Mesela em jî mamoste jî rapor dinivîse em jî dinivîse yani biryarê em didin bele tiştekî wenî heyî zarok mesela binêşiyê wê de pirsgirêkek heyî tu fehm dike derim malbata dibêj malbat bê na ez qebûl nakim tiştekî wenî tuneyî zarokê min na pirsgirêk tuneyî ama wê çaxê wiya malbatê qebûl kir wisa jene ne olsa malbatê wisa zêdetir heyî sedî şêst heyî sedî heftê heyî ne war mamoste qebûl nake zaten pêşî nebaşiyê kesayetî yan jî nêxweşîna de em bêje kanser bi yan jî nexweşînê zarokatiyê ê balibûnê vesaire malbat qebûl nake dikevin bin şokê bin tesîra şokê dibêjin na zarokê min tiştekî wenî tuneyî awtîzm tuneyî em bêje kêmasiya tuneyî hiperaktivîte tuneyî tiştekî qebûl nake hema viya ji bîr dikin wek mamoste got wext diçe wext diçe yani ew zarok de hiperaktivîte heye dibe 15 salî 16 salî dibe nebaşiya kesayetî nexweşînek wenî derdikeve dibe antisosyal dibe bipolar dibe depresyon derê xwe intihar dikin bana ji bîr dikin lazim e ku carna mesela gerek derman bigire gerek test û envanter di xwîna wan binere çi heyî çi tuneyî malbat kana nanere dibe genetik bejî ne olsa genetik jî dibe malbat te guh nade dibêje çi nabide zarok û mezin dibe ê wenî ne ana teknolojî pir pêş ve çûyî mirov gerek tiştê wenî binere her tim zêdetir mamosteyî pîsporu başiya mera dixwazî yani eger ku tiştekî dibêje bi zimankî baş bi zimankî xweş dibêje bi hevokên xweş dibêje binere zarokê we rewşayê wenî ew 2 sal 3 sal 5 sal şûnde ê wenî bibe yani mamoste jî ez jî em bêjin 10 sal 15 sal em vî işî de em bêjin malbata kat bi xweşkê em jê dibêje bine ana pêşveçûnek wenî heye nexweşîna wî ev em gerek rapor binivîse yani divê pirsgirêk tunê tu lê nere dixeyî de xwe dixeyî dine kelewgirî dike yani tiştê wenî jî dibe ama tiştê wenî aliyê zarok re jî aliyê genca re jî ne baş e tanımlama û teşhîs çûka pêşiyê de were hîn çêtir e mesela mamos ve behs kir hevalekî min hat bîra min heta pola çarê min em bi hev re xwend pir xerab bû bine ez jî dibêjim pir xerab bû yani di aqlê min de di hişê min de wisa maye yani li gorî min li gorî mamosteyê min li gorî
همو پولی از بیجم همو حواله من او حواله من پر خراب بو مثلا تی بیرامن دیمنک وساد بیرام دمایه دما کو خرابی دکر مامۆستەیە me ji müdürê me re digot müdürê me jî ban wî dikir me jê re stran çêkiribû dema ku müdür ban wî dikir me strana wî digot dîsa müdür ban te kir dîsa te xerabî kir me ji xwe stranek amade kiribû dîsa diçû ba müdür jê re digot rexne dikir pê re daxivî dîsa dihat polê dîsa wî awayî dewam dikir yani aneka difikirim em zarok heqeten ji cana لێ مامۆستەیە وسا دکرد مامۆستا بفکردن ئەم مەژێرە سترانێک ئامادە کردبوو ji بۆ ku خرابییا dikir yani tiştekî nebaş awqat tiştekî zor e ji bo ew hevalê me ez bêjim lê mamosteyê me jî tiştek negot mamosteyê me jî negot yani hevalê we ye mamosteyê me jî her tim ew kirik xerab nîşan me da distê wî negirt mesela aneka ez bêtir tişta fam dikim her tim ew zarok dersê wî nebaş bû her tim xerab bû di polê de huzursuziyê derdixist her tim ji bo me ew hevalê me ber çavê me însanekî nebaş bû yani heqeten em dibêje zarok pir ew kin bêwicdanin carna zarok bi xwe xwe jî pir bêwicdanin yani guneyê wan bi hevalê wan re nayê cana zordariyê din ne زۆردایی هەواڵتی زۆرداری hevaltî jî pir heye mecarke servêj em axivîn heqeten ji areka hat bîra min yani guneyê min bî hevalê min hat yani xwedê zane aneka çi dike lê bawer nakim bûye tiştekî hatiye dereke çima ji bo em hevalê em zordestî em kirin mamosteyê wî zordestî kir yani heqeten jî di jiyana zarok de heval ciyekî girîng dikire mamosta pir muhîm in mamosta çiqa baldar bin dêw bav cana perwerdehiya wan ne li ser pêşveçûna kesayetî an jî zarokan e belkî dêw bav cana nizanibin divê dêw bav jî bixwînin divê zanibin lê weke pisporekî weke mamosteyekî nizanine wisa mamosta hûn jî mamoste ne dema ku hûn ders dibênin li zanîngehê hûn li ser psikolojiya zarokan jî hûn dersa dibînin yani pir tiş dikeve milê we bi rastî çiqa mamoste baldar bin çiqa zarokan re bi xweşikî tev bigerin ji bo jiyana ew zarok ji bo pêşeroja me ji bo civaka me ji bo welatê me jî ew qas girîng e em bêjin kerekin ez xwazim tiştekî din bêjim bîst kadin meqala wî tişte ew kir senaryoya xirab bû ya senaryoya xirab bû îja senaryoya xweş ez xwazim bêjim serê bernameyê de me goya Gardner çoklu zeka kabiliyet huner ne wisa îja van zarokana me goya naskirin û ziman ana her zarokek kabiliyetekî mutlaqe nexweşiya baldariyê û hiperaktivîte van zarokar heye ya em bêjin zarokek ê baldariyê ji ew ê hez dike psixilêtê pir hez dike an ji resma pir hez dike an ji şanogeriyê pir hez dike îja wê enerjiya wî pir serviya de bib û lê min here dibe îja motivasyon û serkeftin yani senaryoya din bû çi bû îja serkeftinekî mezin çünkü wê enerjiyê servî çünkü ji wî ew ê hez dike û tevî nas kir baldariyayê lê tevî nas zarokî nas dikî tu hundirê polê da jî dawiyê na pêşiyê bide rûniştin çünkü bala wî tiştê ku bala wî bela dike dorê rake bide cî xwe görevê bide sorumluluk bide bêje em bêjin deftera polê tı bibe bîne mesela sorumluluk bide bira xwe hêja bibîne ku hata tevî zarokê hêja dî zarok zatî tu çawa bixwazî jî ew serkeftinek ava as be as devam dike zatî İnşallah nav polê de bêje ev hevalê we ye ev kêmaniyekî hebe jî hevalê we ye ja pol jî qebûl dike ne wisa ya bû çi tiştekî xweş derket meydanê û vana tev ser heva tên ja wî zarokî dibe çi em wiya dibêje kazanç dikin kazancî civakê dikin îja saat xweş vî şeklî çawa dibe wê enerjiyê bû motivasyonek mezin îja bû serkeftin vî şeklî jî pir zêde ew hene mînak pir hene îja wana mezin dibin zanîstvan dibin lêkolîner dibin mamoste dibin bijîşk dibin endazyar wana tev wî şeklî jî derbas dibin saat xweş mamoste Proxtemene em senekadin godar bikin paşê hediye din me mijara xwe bidin hevdû em bernama xwe hediyê dî bi dawî bikin sohbetan pir xweş derbas dibe lê hozan qiyas jî heviya me ye ji bo stranekadin bêjî ji me re kerem kin
راچو من خطا نکرد وره روژا من وره وینام وره جیان من تاری بویه وره روژا من وره وینام وره بکستم وره جیان من تاری بویه bir kerim yara delal düşüm avnaye şevin aşkı pırdirejin davilinaye dil dikeve nav hayalan dikeve utaye vere dojamın vere vinam vere jiyanlımın karibuye vere rojamın vere vinam vere bekesam vere jiyanlımın karibuye. مالەوە ئاوا ساعت خۆش gelek spas dikim belem devam bikin mamosta pirseka binêye ez merak dikim aliyê motivasyonê de jin pêşketîne an mêr pêşketîne yani em jin bêtir xwe motive dikin an mêr bêtir xwe motive dikin li gorî min jin bêtir xwe motive dikin ji bo em xeber dinim dilê xwe de tiştek nahêlin anksiyeteyê jina hîn zêdetir heye belê ji ber vê alî de çünkü jin dixwazin her tiştî bikin. Yani mesela duazın herın kursên taybetî, ziman bialimin, müzikê, sporê, duazın her tiştî bikin. Çünkü me jiyan winî em jiyan hez dikin ma jiyan hûn jiyan hez dikin. Jiyan buwa xweş ji xwe. Wenî yani aliyê zanistî de em lê binêre me jiyê jina ji aliyê mêra de hîn çêtir e, hîn baştir e, hîn pêşveçûyî ye. Korteks heye. Ev korteks wek tibak zirav yani katmanek ziravı dora mejiye. İca en jina aliyê zanistî de jeyê mêra de hîn çêtir û hîn pêşveçû. Tam gorî dilê min daxivî yani ka mamosta ez dikarim etraxne jî bikim. Hema aliyên erenî û nêrînî jî heye tabii merev li ku dinere çawa dibîne wiya jî mühim e. İca jin aliyê motivasyonê de hîn pêşveçûyî hema anksiyeteyê wan yani tirsê wan hîn zêdetir heye. Depresyonê wan jî hîn zêdetir heye. Çünkü mesela mer ji xur riyek berxwe dike dibêjî ki ev armanca me heye ez gorî vê armancê mesela çi bikim ji xur perdewerde yek bînim ne mamosta îca jin dibêjî ki armancak min an duda an sisiya an penca sibêz û şeşa dirabim êvarî vekevim saetê monî xwarin ve xwarina xwe zaroka xwe çêr bikim dordora xwe tekîliyê xwe çêr bikim tev li hev dikeve berpirsyarên me ne zêdetirin mamosta berpirsyarê we hîn zêdetir mejiyê we hîn pêşveçûyî gorî zilama hema hûn hîn hêstiyar jî ji ber hûn hêstiyar mesela hêstiyar bûn heye ya bûye bela serê me mamosta ji ber ku hûn hêstiyar mesela motivasyona we carna dikeve yani tesirê kunî jî heye hema qeweta wê hîn zêdetir heye yani armanca we hîn pir heye û hûn hîn pêşveçûyî û hûn jiyan de hûn bixwaze eger ku hûn bixwaze û حسودی آرنابرا خود حسودی نکه هفدو حس بکه از باورم هنی هین سرکفتن به ج میرانده یعنی موتیواسیون کنی هی موتیواسیون جنا هین زیادتر هی قوته وان هین زیادتر هی اما جانا بنهشی وان تهل هفد که به استیار دبن من جاره که لسر مدیا جواکی مدید دیت ماموسته سپورک دگوت
yani ne spor bu rupelek de min dît ez bêjim dibêje dema ku dijin sêjin were ba hevdû ne hewcene ku her derûnnasan herin Rast. psikologan ne mamoste Rastı. yani hefte carekê di hefte carekê em bicivin em ji wana bese Ya hem çima mamoste hevdur çima ew qas hevalê me tesîrê me dikin hevalê hîlek ez bêjim da jin yani navbera wan de tekiliyek pir cuda heye. Mirov fehm nake ez jî psikorum jî fehm nakim. Freud hebû, hûn Freud zane. erem zanim Dibêjin me her tişt xwend. Min tije pirtûk xelas kir, min tije pirtûk nivîsand. Ama min tiştek fehm nake ya Freud bû ya Einstein bû tam nizanim. Nayê bîra min. hem fam nakim mamoste yani Gotmin- ew qas zor e Got min Freud, pîrek Freud. fehm nekir. Freud bû. Freud bu Freud. Ama war pirtûkê wê hey merik cilt nivîsandî zanistek wenî yani. Cilt da nivîs tekliya insanan ji pir pirtuk nivisan yani tekliye insana ama gotî ez jina fehm nakim. Ez nizanim yani fehm nakim. Freud Fehm ji nekir. fam neke mamoste İşte bawer Freud fehm nake em Ana- çawa fehm bikin. Ana ka zilama betir fam dikim mamoste Rast. Freud ji fam nekir bî Ew hakikaten işe fırsat rast ne wî gotî. Serwan lêkolîn kirî zadî. Rast servan lêkolîn kiriye servan lêkolîn kiriye ser lêkolînê başî kiriye yani em îro mesela minak wî dibînim. İca jin mesela tiştên cudanın çatin hinda hevdû xweş dipeyvin tekiliye wan baş motivasyonê wan baş yani hevdû mesela dibin pîspor ew dibêje min tiştekî wenî kirî mesela zarokê mer serkeftin nabe dibe ez çi bikim dibe çi nabe ew derbas be êdin dibêje erê em qehwekî vexwe derbas dibim êdin dibêje wele min zarokê xwe wenî kirî bû tu jî wenî bike ew tesîr bike biner çû mesela mesela wan çû ku ji ku destpêkir ji ku xelas kir bere yani Jana tiştekî wenî ye peşeş pirek warim ba hevdu cana kes hevdu ji godar Rast. dikim mamoste ev jî ez hepkê em hevdu jî rahne Rast. bikin yani em pîrek jî kemasiyê me cana hene demam dicivin cana em hevdu godar jî nakim mamoste rast dawî derdeme tene em dilê me de çê kan veya bêjin hele ya mejiyan pir pir dije Zêdetir mejiyan pir dişuxulu ez bawerim bi zilama jî zêdetir dişuxulu çünkü faktörê din jî dibîn derdora xwe dibîn çavê wan vekirî ne wek me mesela çavê me pêşiya me em tiştekî nabînim Emîna satrancê dişole Serwan. Çi Satranç satranç dilîzin ya. rast rast Ewa yani Satrancê de em çend hamle carekî de ew dikin ya. bele ha min şey şeklî. jinan vaka santranç Erê aynı zaman gide deh Gavê me Rast. hestim diyarın mamoste Ez tiştek Gav wenî bavêjin Ayşegül hengeme Hanım bavêjin mesela merêkek heye ya dünya heye dünyayê gişî jiyan gişî îdare dike derim mala xwe îdare nake Nasa ya Ne- tiştê wenî heye ya داربونا مالك يا ماموسته يعني او قصده هسان اللي قوري من rast او جوك دولتك ما جوك دولتك devleta mezin wala îca Devleta dibêje mezin e. mesela tê malê dibêje na me viya begim nekiriye ez neacibandinimim bina min nivîsand ba te heyş sal bê te wenî kiriye mêrek dibêje ki ya ez dixwazim vekevim êdî betilî me yani tiştê wenî bi rastî hê şêwan tiştê cudayî min jî fehm nekiriye Zarok. Freud jî ez bawerim tu jî fehm nakir zêtir Mawse divê Peki, de tefahüm pirsekî ettim ama. divê de pirsekî hat ew me. بله Çima dibêjin medenî hal çi ye? مدني هال Medenî hal çi ye dizane? خوب مدني Her mal medeniyet keloma. Medeniyet xwe hûn çê dikin ya. rast Ji ber wekî wekî baş. pîreka da zêdetir e. يعني Her mal her çî malbat medeniyet da xwe çê dike. بله Ber wekî zêr dibe medenî hal çi ye. مدني Ev هال jî hevalekî min ji me re ew kiribû ji me re pir ew hatibû. حقا Ji جي ber wekî jî karê jinan pir zêde ye û motivasyona wan jî gelek pir zêde be. rast Çimkî zilam dere malê mal da pir êcara naşoxile yani derve dişoxile ew medeniyet destê jinê de ye û dest ew medeniyetê de ji ber wê medeniyetê jî motivasyonek pir mezin jê re hewce ye. يعني ام فيرك ام فركارن ام جانا خوب خو موتيفي نكن جي ام تليفوني حوالي خدكن ام جو تشي تليفون دكن مثلا هشام ده تشتك هي ام دخازن حوالي ما مقانا بك يعني ام دخازن onaylanmak dibejin ya yani erekirin dibe em dixwazin ku hevalê me erê bikin bêjin erê wa pir yani cana em tiştekî ne başî bikin tiştekî şaşiyeka me heye mesela em qebûl nakin yani ez xwe jî rehne bikim em telefonê hevalê xwe dikin ji bo ku hevalê me bêjin erê wala tiştekî rast dikî Teqas serî lêdin hevalê xwe erê yani derûnnasê me cana hevalên me ne mamoste rast Bixabin. ew jî hema ez bawerim Ev jî cana şaşiyek e. êrînî jî dibe şaşî jî dibe me re gerek dikkat bike belê rast hani û pêşniyar herkes gorî jiyana xwe kanın tavsiye dide kanın pêşniyar bidin tişt Evet. nabe hema tiştê hayatî û muhîm navbera jiyan me re de
ev tiştê cudayê ji ber vê aliyê de mirov gerek her pîsporekî yan jî însankî zane mesela Bele. ji bo ku pêşniyar bikin ji bo ku çareserkirin bikin rê bermerexin vana pir tiştê giring ji bo vya mesela min got me jî wan pir dişuxulu ama şaşiyê wan jî zêdetir heye mixabin Navsa, mixabin. İcab mamosta em pîrek bin zilam bin kî be. Xop insanek çawa dikare motive bike. Me serî de li ser wê hep kesekin ile herî dawî jî em bêjin proxtê me jî nema em ê çawa xwe motive bikin. Motivasyona kuş hundur tê ez dibêjim. Bele. Pêşiyê xwe nas bikin armancek bide pêşiya xwe û tekiliyê xwe binere derdora xwe binerin çavê xwe vekin. Gero jiyana xwe de ez ê çawa serkeftî be motivasyona min ê çawa zêdetir be. Ev yek an du da jî tu car însanê din cana însanê baş heye, însanê zanist heye, însanê pîspor heye wan ji xwe mînak bigirin. İnsanın hasut çiyene mamosta. İnsanê hesûd jî heye jî însanê hesûd dûr bikevin pênc însan heye mesela. Cana havalê me jî hesudiyet. Rast e. Ev insan pênc însan ortalama ve pênc însana ji va însana dûr bikeve. Tu însanê baş re bi motivasyonê te zêde be. Tu însanê xerab re bi motivasyonê te kêm be. Ji ber vê aliyê de gerek însanê baş re hevaltî bike, tekiliyê xwe baş bike. O her tim şükür bike. Bê şükür nabe. Maneviyata xwe zêdetir bike. Bê maneviyat tu carî nabe. Maneviyat tu ne bi ser jiyan kêm e. Çünkü insan bi xwe biyopsikososyal yani hem biyolojik genetik hem aliyê civakê de jî heye hem aliyê malbatê jî aliyê derdorê de jî tu carî kêm nabe ji ber vê aliyê de maneviyata xwe zêdetir bike. Şükrê xwe navbera jiyan de zêdetir bike. Tu carî nankirî neke. İnsanê hesûdî de hesûdiyê dike ji wan dûr bikeve. Tekiliyê xwe baş bike. Eger ku însanek hevalê te ye yan jî hevala te ye tiştek nadite, tiştek nake jiyana te ve çaxê wê dûr bikeve bê xusra min nener. Ez ê ji vir devam bikim jiyana xwe hevaltiya me ara me di sînor hebe hîn çêtir. Telê binere navbera hevaltiyê te eger ku hevalê te ji te baştir bu wan re hevaltiyê bike. Ne aliyê hesûdiyê de. Tu lê binere mesela serkeftîn bûyî bu wan re hevaltiyê bike. Ew ê te motive bike. Tê li wan binere Dêlê binere ew pêş ve çûyî tê ji xwe bibêje armanca min çi ye ez jî armancek bidim pêşiya xwe ez jî pêş ve biçim. Mesela biçûk bû çawa ku em biçûk bû dêw bavê me nizanî bû motivasyon çi ye serkeftî çi vesaire me çi ji xwe mînak digirt me mamosteyê xwe digirt. Mamostaya me pir bi qîmet bûn. Mamosteyê me baş me ji xwe motive me ji xwe mînak digirt ew ji me re mezin bû navbera jiyana me de me digot ki bi qîmet em gorî wiya jiyana xwe berdewam bike em gorî wiya serkeftin be. Bine însanê mînak pir mühim e, tekelî mühim e, derdor mühim e, malbat mühim e. Vana zêdetir motivasyona me zêde dike her tim şükür bike, teşekkür bike, spasî bike, spasî jiyana xwe dike em neke gorî aliyê nezaketê de, aliyê adab-ı muaşeret de vana tiştê pir pir girîng e. Ez bawerim çawa ku maneviyata xwe tu zêde bike vê çaxê aliyê matî jî ew ê zêde be. O jiyana xwe jî tê tam bigire ji bo ku jiyana xwe tam bigire her tim bi başiyê binere di dora xwe di xwe binere her tim jî aliyê herî pêşiyê de herî pêşiyê de xwe hez bike. Tu carî xwe hezkirin bernede. Vana pir girîng ez bawerim. Divê mirav xwe qebûl jî bike ne Qebûl jî bike rast. Yani qebûlkirin ji hûn çi difikirin zanin mamoste qebûlkirin pir giring e. Dema mirav xwe qebûl neke. Qabiliyetê xwe qebûl neke, karakterê xwe qebûl neke, malbata xwe qebûl neke, yani li kîjan welatê dijî weya qebûl neke, heqeten jî çi jî bikî motivasyon nabe. Em hayatê de motivasyona xwe zêde nakin, em xwe pêş nakin. Me serî de ji axivî ev jî ji zarokbûnê dest pê dike. Yani a herî giring zarokan re em çi bêjin beraq baveriya wan xwe hebe. Wî awayî malbat wan mezin bikin em mamoste. Yani zarok çi qazû xwe qebûl bikin veya nas bikin, xwe nas bikin û bi vî awayî mezin bibin ew qasî baş e. Evê de ew hat bir Amedê dibêjin ki ema Tirkî dibêjin olmasa zorlama dibêjin ya. Olmasa zorlama. Yani ana gerçekten kabiliyet amele çi ise mele yani kapasite amele çi ise mele gere ser bir ev Almanca xwe ser bir ev nişan bide. Yani em çi karim bikin em ser bir ev bişoğlin. Zêdetir ji me re ew e. Xeme stres yani. Teşekkür ederim. Xeberatê mamoste gelek spas dikim. Teşekkür. Mixabin oxtê me nema sohbeteke gelek xweş bû ez bi hatina we gelekî kêfxweş bûm. Bernameyeke xweş çêbû bi rastî mijara me jî îro gelekî xweş bû têr û tijî derbas bû.
مالا آواز بیشم در ناسیب سپور سپاس. بیشترین چلیک gelek spas و من ناشکن ماموسا کنگی وان تتکن تهرتم بیشتری پروگراما ما دبی spas. از گلک سپاس دارم جوی عالی دجی از گلک سپاس دکم هری داوی تیچ بیشم ماموسا جبره بدیتنات gelek ki hoş bum. براستی از باورم برنامه کتیر و تجه بوم و هری پیشیه برام مالبات تجار جبیر نکن زاروکی خو حس بکن هر تم وان قبول بکن شاشی جی بکن نشاشی جی بکن باشی جی بکن چه بکن جی برا زاروکی خو ناس بکن لهند آوان بن تجار وان جبیر نکن و هر تم پشتگری بدوان ساعت خوش ساعت خوش ایشالا ماموسا سلمان شن ماموستای پروردهیات تایبت گلک سپاس دکم ماموستا مالا داوا آواتر از بعد نتیجه گلی کی کیف خوش بوم دیجور عزیزم. انشالله روزه که ما اتولیات جی ببینن از گری کی مراقب که براستی عزیزی که از آمد. وقت شخص که از ورم دیار بکر از سریل عزیزی آمد. اتولیات جی انشالله مالا داوا تهری داوی چه بیجیش مرا اجبو میوانداری و gelek spas dikim ez bir keyf hoş bum و keyf amı jit eğer un barma dikin etem ver çünkü ام جی پر کیف خوش از تیم yani hem jibo kurmancı ya hem peş tetinin hem ji duxwazin peyamen hoş bişinin ji temaşavan ara jibo disad bejim teşekkür dikim spas dikim گلک سپاس مالا داوا ماموستا سرانبش هوزان ayas گلک سپاس مالا و اون هر هبن انشالله müzikşen Ali Ekber Ergün Saim Ertem Malavava Bele biner aziz me roji bernama xo bidavi kir sbedi sade heman saati de melivra bendava bin hatta ve deme bimenin drav khairu khashiye de dem baş Pırsile bin dara çare halimin nekirin ve khayne ziştim çok halqi hanaklimin girin mi pırsile bin dara çare halimin nekirin ve khayne ziştim çok halqi hanaklimin girin بلا هره ويارا دره ومنكري وخاين زيشتم شو خلقي حنك منكري بلا هره ويارا دره ومنكري وخاين زيشتم شو خلقي حنك منكري ازمان برچل و شوپیا کی دید حال من گریا یاری مالا تخراب بین دل من رویا ازمان برچل و شوپیا کی دید حال من گریا یاری مالا